Zîb ber maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. من سمران آرامه. یارامن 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 سر و پا گلا خمامه. یارامن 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 دت درمان کن برینم به نازداری شرینامه. Ji doje pêtekî arê Yara min Yara min Yara min. Temaşevanên hêja êvar baş. Bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan ez xêratinê bo dikim. Îşev em ê şeveke xemgînî li ser canê pakrewan, muzîjen, hunermend, helbestvan Mihemed Elî Şakir em ê li dar xin. Pênc mêvanê min bi mirin in. Hin ma ji malbata wî ne, hin dostê wî, hevalê wî ne, hin hunermend in. Em hêvîdar in ku îşev em karibin hinekî li ser jiyana wî, berhemên wî rawestin û em karin hinekî ji mafê wî wek wefedarî em bidin vî mamostayê hêja ku zû zû ji nav me bar kir. Ew xwedî berhemên 70 sal ku hemî gelê xwe şahî xist dilê wa de, bi awazê xwe de, bi awazê xwe ve, bi stranên, bi helbestên xwe ve, her wekî bi hunera xwe ve, hunera xwe ya ciwanên, hunerên ciwan yê ku gelek bi rastî tabloyên hêja di dîroka em bêjin Kurdên Rojava de li dar xistibû, saz kiribû. Mêvanên ezîz, temaşevanên hêja, ez ê hinekî derbarî jiyanangeriya mamosteyê mezin nemir Mihemed Elî Şakir bêjim. Lê berî wê ez dixwazim tiştekî berî ku ez jiyanangeriya wî jor bixwînim, ez ê tiştekî derbarî vav kesên hêja ku ji nava bar dikin û mixabin bi wilo bi hejarî tên veşartin. Nimûneyên bi rastî wek vê nimûneyê ku bi mamoste Mihemed Elî Şakir çêbû li cîhanê jî çêdibe. Yanî Mozart ev musîkarê herî mezin di cîhanê de bi hejarî mir. Dema ku wefat kir dibe zilamekî tenê çû ew veşart di nav mezel de. Piştî wê dema ku musîka wî belav bû û bû tiştekî nav cîhanî, nav netewî û cîhanî, wê demê Nemsawiya bi serê wî sûnd xwarin û musîkek jêr çêkirin û di salane bi hezarê em bêjin euro ji pişt navê Mozart digihê xezîna dewleta Nemsa. Yani nizanim wek carna qederek rola xwe dilîze ku insanên wilo hêja bi rengekî erzan ji nav destê me dire, bi rengekî hejar tê veşartin. Yani cihê mixabiniyê bû dema ew dîmenên ku ji Qamişlo hatin ji me re, wilo ew naylona şîn, ew textên riziyayî ku wilo nehin kûfê vî mirovê hêja bû ku ew qasî dan da, ew qas stranên şahiyên xistin hemî malên Kurda de, çi li Rojavayê Kurdistan, çi li seranserî Kurdistanê. Lê mixabin û cihê mixabiniyê lê dîsa jî her pênc mêvanê xwe zana bînim ser ekranê û ez ê em ê li wan jî guhdar bikin. Vî mirovê hêja çendî berhem pêşkêş kirin ji miletê xwe re û vî mirovî çendî şahî xist dilê wa de û em ê ser jiyana wî baxivin, ser berhemê wî baxivin û her wekî dî jî li ser mirina wî ya koça dawî. Mêvanê me ez hinek ji malbata wî ez karim pêşkêş bikim. Mamoste Hisên Şakir, tu bi xêr hatî. Spas, xêra Xwedê li te be. Mamoste Lezgîn Xalid, tu jî bi xêr hatî, xwarzeyê delal. Spas xweş, xêra Xwedê li te be, sax bî. Mamosteyê me yê hêja Zubêr Salih, tu jî bi xêr hatî Zubêr. Spas dikim mamoste, sax be, Xwedê ji te razî be, spas. Hêja Brahîm Yusuf, tu jî bi xêr hatî. Dengê te qut e mamoste Brahîm, ez ê deng cem xwe vekim. Na divê tu deng veke. Spas mamoste Abdulbaqî. Spasiya we dikim. û mamosteyê hêja Silêman Mihemed Gerro tu jî bi xêr hatî mamoste ji Hewlêrê. Xêrendar be û şeva we xweş be înşallah di xêr û xweşî de bin ji wek. Em hêvîdar in îşev em heqê mafê vî mirovê hêja Mihemed Elî Şakir muzîjenê Kurd yê ku koça dawî di nav me bar kir em mafê wî bidênê em ser jiyana wî rawestin ser berhemê wî. Tiştek balkêş ez ê bêjim temaşevanên hêja ku mamoste Mehmûd Ezîz Şakir birayê nemir Mihemed Elî Şakir lêborîna xwe xwest ji ber ketiye rewşeke gelekî bi rastî hestiyar. Îro derketibû li ser kanala Rodaw û bi rengekî gelekî êş û azar êş û azara xwe da ziman nikarîbû bi mer derkeve û lêborîna xwe ji we teva dixwaze û ji kanala Peyv TV dixwaze. Em hêvîdar in va dîsa jî xwarzê wî li vir e û birayzê wî li vir e. Ew her du jî şagirtê Mihemed Elî bûn. Karin gelekî li ser jiyana wî rawestin û karin tiştinen hêja di derbarî vê mirovê nemir ji mer bînin ziman. Lê belê Mêvanên ezîz berî ku ez pirsê xwe ji we bikim ez nizanim me got cem înternet zeîf bû dîsa ez ê dubare bikim gotina xwe ez ê hinekî derbarî kurtejiyana wî ji we re tiştê ku di nav dila pê min de nin û paş re hûn çi lê zêde dikin wê gelekî baş be. Mamosta Mihemed Elî Şakir wek me got birayê hunermendê hêja Mehmûd Ezîz e Xwedê temenê wî dirêj bike. Di roja 24 ê meha 12 di berî di roja çû koça dawî kir canê xwe spart banê gerdûn bi gumana nexweşiya korona Covid 19 hat koça dawî kir bi temenê 74 saliya xwe. Ewî mirovî 70 salî ji dana xwe yê hunerî da xelkê xwe da xelkê xwe yê Kurdistana Rojava li bajarê Amûdê hat hat bigorkirin lê belê ew bi xwe koka wî ji Serêkaniyê Serêkaniya ya ku îro bindestî rejîma Tirkayê û çetên wê Mamoste Mihemed Elî Şakir ji mewalîdê 1946 yê dibêjin li Dirbêsiyê ji dayik bûye wek me got û li serê kaniyê dima û îro rojî li Amûdê hatî veşartin. Ewî xwendina xwe li va bajara kiriye, xwendina xwe ya sereke jî Bekaloriyos di warê zimanê Îngilîzî ji Zanîngeha Helebê sala 1981 tewa kiriye. Gelek bûyî mamoste musîka, bûyî mamoste dibistanê jî gelek helbest nivîsandinin, gelek awaz çêkirine. Ewî destpêka wî di nivîsandina helbesta û awaza di 1968 de bû. Di pertûkên wî henin di warê helbestî de berhev kirine wek berhevokên helbesta. Mamoste dibêjin gencîniya wî ji warê zimana de di warê strana de 265 stran ji awaz û ji gotinê wî nin. 170 stran jê birayê wî Mehmûd Ezîz Şakir anîn ziman stran in. Bêguman ana xwarzê wî birazê wî jî gelek stranê wî gotin em ê li wa jî guhdar bikin. Gelek mirovên hêja, dengbêjên hêja mezin stranê wî mamostayî gotinin ji awazê wî ji gotinên wî. Wek nimûne Mihemed Şêxo, rehmetî Mihemed Şêxo, Mistefa Xalid, Zubêr Salih, mamoste Zubêr Salih di name de ye, Hisên Salih, Şerîvana Kurdî, Xoşnav Têlo, Gulîstan Perwer, bêguman ez bawer im mamoste Hisên Şakir jî gelek stranî gotinin. Wek me got di dîwanê wî helbesta de henin çap bûne. Di sala 2018 de hat tekrîmkirin di mehrecana helbesta Kurdî li Qamişlo ku çêbûbû ya 23 xelatek danê. Her wekî dî jî saziya Arta xelata ya afirandinê û dahênanê di sala 2019 dabûn mamoste Mihemed Elî Şakir. Li vir tenê ez ê rawestim ev tiştê zanyariyên ber desta bûn me ji we re got temaşevanên hêja. Lê belê me dest pê bikin ji. Ji biraziyê Husên Şakir. Husên bela serê we sax be, bela serê gelê Kurd sax be. Xwedê li miriyê we be, rehma Xwedê li miriyê gelê Kurd be, bira serê we teva sax be. Ez bêjim yanî heza miletê Kurd tevayî. Çi mirovekî dilşewatê welatê xwe yî, dilşewatê axa welatê xwe yî û miletê xwe yî, ez bêjim heza wî jî. Bêguman îro min li vîdeo klîp nerî bi rastî mamoste min jiyana xwe belkî du caran wî dîtibe. Bi rastî mirovekî gelekî hêja bû, welatperwer bû, wek dibêjin heta hestî. Yanî hemî tiştê xwe dixistibû warê xizmeta netewa xwe de û ji bo gelê xwe. Mamoste Husên yanî çûkaniya te de danûstendina te bi apê te Mihemed Elî re tu karê nekî wilo fata wî û koça wî ya dawî. Ez lê birayî mezin im. Ez bi xwe yanî ez di mala kakê xwe de bûm yanî kalkê min pîrka min bû her du apên bûn mamoste Mehmûd Ezîz û Nemir mamoste apê min ê koşta xwe dawî kir Mihemed Elî Şakir ez nav wan de bûm ez ji wan min jiyana xwe dikir ez ser wan ser hunera wan min çavê xwe ser muzîkê vekir hem mamostê min jî me dibistanê jî bû û min ez gelkî yanî bin ketim bin bandora bandora mamoste Hemed Elî Şakir ji alî awaza de û mamoste Mehmûd Ezîz ji alî dengî wî û çawa stranê dibêjin. Yanî ez navan de bûm yanî ez min çavê xwe vekirî min her du apê xwe apanê xwe dîtin. Belê bê Bêguman bêguman Hisên bêguman Hisên yanî hûn ji malbatekê hemî mûzîkjenên hez ji stranê dikin hez şahiya dikin yanî çi yanî bandora wî li ser te taybet bi çi rengî bû mamoste Mihemed Elî? Bandora mamoste ser min ji aliyê çêkirina awaza di gelekî bandora wî ser me hebû. Ji ber ku wî bêtir yanî xwe taybetmendîk xwe çêkiribû di çêkirina awaza de yanî dikar bêje yanî ji wek ereb bêjin yanî kar bêje mutahî fîdekar bû ji ji birayê xwe re mamoste Mehmed Mehmûd Ezîz Şakir stran çê dikir û jêr hazir dikir û amade dikir dayê digot kerem ki bistirê. Yanî ev bandora vî şî gelekî li me hat bi taybet yanî çêkirina wî ji awaza re berî gişî muzîk çê dikir û piştî wê helbest datanî ser. Yani ev ev tişta gelkî bandora wî ser me hebû. Belê. Wekî dê wekî dê Mamoste Husên yanî ew çend stranê wî taybetî ji te re wilo digot Husên ev li hemberî dengê te ye. Yani tiştekî wilo çêbû di navbera te wî. Min mamoste Mihemed Elî Şakir rehma Xwedê lê be rojek roja jî kî nedigot şev sirankî bêje bes kî diçû cumî nedigot na nedigot yanî yekî hunermend ba û ne hunermend ba jî jê bigota mamoste ez sirankî dixwazim wê bigota ser çava kerem ki yanî bi rastî min şeş siran ji awazî wî ji helbest û awazî wî gotine. û bêtir bêtir yanî bê îca min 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 îtîmada xwe ser xwe kir min jî awaz çê dikir min jî awaz yanî di vî warî de ez girkî xwe tê dibînim îca min awazê xwe çê dikir bes bêtir wî awaz da mamosta Mehmûd Elî Şakir yanî bêtir para mezin da wî. Belê. Zane Husên em ê em ê li ser gelek babeta biaxivin ji bo mêvanê me jî hêja em ê hinê hino hino herê pirsekê ji wan bikim dû re zêr bikirim careke dî. Mamoste dîn tu xwarzê wî tu tu wî ew peywendiya di navbera te wî çawa derbas dibû di navbera te û rehmetî Mihemed Elî Şakir te çi sûde jê girt ew çi wek dibêje strumenta ya ku dihişt ku tu hijê bikê ez bawer im tu li ser fiyolînê lê dixi li ser kemanê lê dixi gelo ew jî bandora wî bo an fermo. Berî gişî ez xêrhatina we hemûya dikim. Sersaxiyê ji malbata Şakir hemû dikim ji miletê Kurd. Ji ber vê babeta ku serê me hat. Bandora wî li ser aîla me. Bi taybetî bi rastî hebû ne ser me tenê. Bi rastî mamosta Mihemed Elî Şakir Asfê Kemanê bû. Asfek belkî haya kesî jê tune ye. Ev taybetî wî diyar bû ji me re. Bandora wî ne bes ser kemanê tiştekî nû ye bigorî Lazgî ev tiştekî nû ye ez dibîzim gol kemanê jî dixist. Barim li ûdê gelekî zîrek bû li Na zane yanî gelek min fêde bi xwe ji kemanê gelek ji wî kir. Bandora wî li ser me hebû li ser astê net yanî şexsî zane şexsiyen ez wî em wek hevala bûm rastî mamoste ne ne xalê min bû hevala bû ji min re. Ez biçûçik bûm emrê me 6-7 sal bû. Min dest bi kemanê kir. Destpêka wê taban birayê min mezin Mistefa Xalid bi wan esirî bi mala xalê min bi şekil am esirî ket bi bandora dengê wan û awazê wan û stranê wan wî wî min fêrî kemanê kir. Destpêkê de birayê min Mistefa Xalid min dest min fêrî kemanê kir. Piştî wê em ketin koma bihar de mubaşereten ja bû têkeliya min bi xalê min re û Muhammed Elî Şakir, Muhammed Elî Şakir di koma bihar de sala 1984 de heta 1990 de em teqrîben berdewam bû di vê komahanê de. Çilo fêde li me hat. û tê ku me birova mesela li ser Newroza dikir. Yani me berî sê meha bi rastî haziriya xwe dikir ji Newrozê. Taban karê me hemû bi sirriyet bû, bi dizî bû ji ber hikûmetê û van tiştana. Ez wê çaxê emrê min heft heşt sal bû. Min dest pê kir. Ez ketim mubaşereten ez ketim firqê de û gelekî pesnê min da. Ev ev ştegalî wî ji min re ji min digotin senafir. Wekî tê bîra Husên Şakir. Navê me senafir bû firqê de. Ez û birayê min çûçik Ednan em me di komê de me muşareke dikir. Îca gelekî ez balkêş bûm bi rastî di komê de ji min digot tu gelek tişta lê dixîne em nikarin lê xînin. Ew berî me mamostê Kemalê bû wî tesîr li me jî kir li mala malbata Kîkî mala xaltîka min jî kir. Îsa Kîkî hebû, Mûsa Kîkî, Selah Kîkî evan her sê Asfê Kemalê bû di firqê de û ez jî yek ji wan Asfê Kemalê bû Mistefa Husên Şakir carê me muşareket kir firqê de. Ez ez ji ber ku ez çûçik bûm ez gelekî mumeyez bûm nav wan de û esma min jî piçkî wilo mumeyez bû nav wan de kêfa wî ji min dihat tim min tişcian digot misteqbelê te gelek e. Îca wextê ku mero zarok bi yekî mezin mero tişteğele Kesek mezin mero mezin dibîne ev van tiştana nayê ji ber kirin. Bi rastî ji ser bêje. Yani niha mesela zarokek ku pesnê mero bide ne wek yekî mezin ku pesnê mero bide mero bê wela te tiştekî gelekî baş kir. Evan tiştana dihêle ku mero ji hundir de xwe biherekîne, xwe pêş bixîne. Teşcî ji min şêr kir. Ji aliyê kemanê de ev ev bandora gelek li min hat ke navê ji danek da me ji ji pê biyolojî gelek me ê xas hebûn ji min digot divê tu were cem malê piştî taban ez pişkî ez mezin bûm bi bîr birim wî bala xwe da min got ez ez ne ne tabiî me ne ne insanekî adî me got divê tu were tu nota bielime rastî a digot divê tu were cem malê Xwedê li gorî îmkaniyatê melumatî wî nota hemû tiştê ku wî zanîbû min fêr kir li malê. Dûra ku ez ji pê vî wilo ku ez nema karim te bielîmînim. Di riya wî re min naskirin bi doktor û mamosta Mihemed Elî Zaza jî kir û bi şeklekî şexsî min gihand cem wî malê û me erifand ser wî û Doktor Mihemed Ezîz Zaza bi rastî ji wê çaxê gelekî gelekî qedir da wî, qedir da hatina wî û nasiyek wanî kevin hebû, hevatiyek wanî kevin hebû. Doktor Mihemed Ezîz Zaza xwe ji min re got, got vê tu werî ca cem min malê, wî jî ji malê dirûsê xisûsî dan me. Taban her hemû jî alîkarî û xidmet û dafeekî nizanim ez çawa ji te bêjim. Mamosta Mihemed Elî Şakir insanekî dida bê muqabil dida ne ji min re ez xwarzî wî min bi xwedê ez ne xwarzî wî ba ma jî wilo kiriba ji ber ku nevê tiştek li cem wî xwest ku ku min bilind bike û ji ji hemû hunermendê ku dixwazin. Dixwestin ku ku tiştek ji wan lazim ba fêr bivana ji wan diqediman. Yani ji min tenê re ji hemû hunermenda çi yekî ku stranek jê lazim ba, çi yekî malumat jê lazim ba, hemû bê muqabil ji wan teqdim dikir. Belê gelekî spas Lazgîn em ê li te vegerin Lazgîn ez dixwazim bi navê xwe û navê we em spasiya hemî kesê ku li me temaşe dikin ez bikim li hemî komentarê telîqê ku dinivîsînin ez spasiya we dikim û em ber bi çav distînin eger pirsek we hebe ji xwarzê wî Lezgîn Xalid an jî birazê wî Hisên Şakir hûn karin bipirsin her wekî yê hevalê wî yanî Zubêr Salih û mamoste Îbrahîm Yusuf û mamoste Silêman Gero. Em herin cem te mamoste Zubêr Salih. Mamoste Zubêr tiştê belê tiştê bala min kişand di koça wî ya dawî de tu gelekî pêş em bêguman hemî miletê Kurd pêş bes tu wek hevalekî wî wek hunermendekî me rûpela te li ser Facebookê dişopand bi rastî te gelek sotê wî daxistin tu pêşiya bû Çi peywendiyek wilo taybet navbera te û mamoste Mihemed Elî Şakir de hebû? Ez zanim hinek stran in wî te stran in, tu karê mesela va hemî bîranînê xwe û tiştê xwe bînî ziman. Fermo. Belê berî her tiştî ez spasiya Peyv TV dikim ku îro ev derfet da me û ev mijar li ser koçkirina nemir mamoste Mihemed Elî Şakir ku we li dar xist û spasî ji bona te û hemû karmendê we û ji bo kesê ku ana bi me re li me guhdarî û temaşe dikin. Berî her tiştî sersaxiyê ji bona malbatê û ji bo gelê Kurd mamoste Mihemed Elî ne milkê malbata xwe bû, milkê gelê xwe bû. Însan ku digê dereca vê asta bilind di kar û barê xwe de îdî Nema ji îtarê malbatê derdikeve dibe milkê gelê xwe lê mixabin wek ku me tev da dît jî yanî em dibêjin milkê gelê xwe li wê derê jî xemgînîk ku di koçkirina wê de qamek wisa bilind bi vî şêweyê hanê bê veguhestin ji bo goristanê bi wî şêweyê hanê dîmenekî yanî di serê me dima heta em sax bin ew dîmen ji ber çavê me nare û wê bimîne li ber çavê zarokê me jî. Di derbarê mamoste Mihemed Elî de yani bi rastî qamek wisa bilind yani me îsal di vê salê de me sê kesatiyê gelekî giranbuha gelek kesatiyê êgo gelek ked û xebat di ber çand û hunera miletê Kurd gelek jî temenê xwe xistin xizmeta wê di hevqeys berhem stran û yanî wek mamoste Seîd Yûsif Xwedê jê razî bi rehma Xwedê lê be mamoste Seîd Gabarî û îro jî mamosteyê mezin Mihemed Elî Şakir me sê kesatiyê qam bilind xwedî kedê mezin me di vê salê me winda kirin mixabin rehma Xwedê li hemiya bû li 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 hemû kesê ku ku kar û xebat di ber vê çandê dikirin. Mamoste Mihemed Elî bi rastî bejnek bilind bû di nav yanî îro di Rojava de em bêjin ne tenê di Rojava de di her çar perçeyê Kurdistanê de çend Mihemed Elî hene ê ku bi vê jimara mezin stran afirandin û hevqeys hunermenda stranê wî gotin û ez jî yek ji wan kesê ku min bi xwe jî ji kaniya wî vexwar sê stran dan min û her sê stran jî ê ku hatin gudarîkirin yek ji wan strana Dotmam a di jî strana Kerkûkê û strana welatê me pir xweş e navê wê Kurdistan e bo me wekî bihuşt e bo dijmin goristan e. Yanî gelek hunermenda ê ku stranê wî bê destûra wî jî gotin aciz jî nedibû tenê digo yanî tenê nav bibêjin keda min wenda nekin ji ber ku ez bi van strana re westiya me min êş û zehmetî kişandin heta me ev stra çêkirine hema bi kêmasî tenê navê min bînin ziman bêjin ev stran ya wî û hew hûn serbest in ev milkê we ye ev stran ji bo we ye her kes kar stranê bibêje tenê daxwaza me ew ku nav vê gotin ji bo ku mafê me neyê wendakirin lê mixabin di gelek ciya de mafê wî hat wendakirin di gelek ciya de mafê wî hat xwarin di gelek ciya de kesatiyên ewan kesatiyê êgo êgo stranê wî êgo stranê wî. Em bêjin yanî dizîn ê go bê destûra wî gotin ê go kirin milkê xwe îro gerek îro gerek ji xwe şerm bikin ku evî însanê hanê hev xeys ked û xebat da. Yanî çi kêmasî heye eger îro ez bêjim strana welatê me pir xweş e gotinê wê awazê wê mamoste Mihemed Elî Şakir diyarî min kir yanî kêmasî çi kêmasî tê de ye bilakis ji bona me re fexrek mezin e Go mamostakî wisa stranekê diyarî te bike. Yanî ez xwe bextewer dibînim wextê ku ez dibêjim stranek wî gotiye. Em wek hunermend gerek em vê rêza navbera me de hebe. Mesela berî demekê mamoste Xoşnav Têlo stranek diyarî min kir. Ez gelekî kêfxweş bûm yanî ji ber ku hestî wî gelekî xweşî gotinî xweş e. Gerek ez bêjim ez jî li her derê bêjim, di her hevînê dibêjim. Gerek me re behs bike. Lê mixabin geleka mafî xwarin. û mafê herî dawî yani em ê pêşî em ê em ê werin ser wê nuqtê. Mamosta mamosta Subêr em ê li ser vê hinkî rawestin tu bê hinek mafê xwarinin yani tiştekî wilo balkêş heye berbiçav heye ku hineka meselen awaz û helbestê wî kirine ê xwe xistine pirtûka û navî nanîn ziman. Tişkî wiha heye? Belê keko, belê keko tiştekî wisa heye û ev rastî jî gerek yanî bê gotin Yani ew go yani em ji xwe mile em em kêmasiyek me heye go timî em tedî ereb bêjin meseh cûx û em tişta jî diketimînin. Em dihêlin bi wê yekê jî me welat jî wenda kirin. Me welat wenda kirin ji ber ku em herekî ji hevdû dibêjin bijî saeta te xweş em derewa li hevdû dikin heşa. Lê gerek rastî bê gotin ji bo çi neyê gotin. Yani mesela em bêjin rehmetî Hemed Şêxo çend stranê Nemir Mihemed Elî Şakir gotin, Eger Mihemed Şêxo li dinyayê ba, li cîhanê ba, li jiyanê ba ya, inkar nedikir, nedigot ev stran, nedigot ev stran ê min in. Ew ê bigota ev stran, ji ber ku exlaqê Xwedê jê razî bi rehmetî Hemed Şêxo ji wî ji wê yekê meztir bû. Wê bigota û wê bi serbilindayî jî bigota. Ji ber ku hevalê hev bûn, bi hev re damûsn dibûn, bi destûra hevdû stranê hevdû gotibûn. Lê ji nav me bi xwe em wek milet yan jî wek cemawer, wek malbatî, wek ew em çawa dikin em li vê derê em nakokiyekê çê dikin ku em mafê vî mirovê hanê meselen wenda bû. Ji bo çi wê wenda bû yanî yanî çi wê çi wê çi tehde li min bê mamoste Abdulbaqî eger ez bêjim ev helbest mamoste Mihemed Elî Şakir Şakir daye yanî kêmasiya wê çi bilakes ez gerek Serê xwe pê mezin bikin. Çima di nav alemê de Belîg Hemdî heye, çima Mihemed Abdulwehab heye, çima Simbatî heye, çima nizam. Yanî di nav me jî de Belîg Hemdîk hebû, Mihemed Abdulwehabek hebû û îro jî hîn li dinyayê hîn li jiyanê hene wek mamoste Reşîd Sofî li cem miqamek gelekî bilind e. Îro di binê xaniyekî de jiyan dike, ne zarokî wî heye, ne xebatkarekî wî heye, ne kesekî lê bi xwedî derkeve heye. Yanî çima em em ji ber van qamê hanê Mamoste Zubêr em ê bên ser mesela xwedî lê derketinê we got bêjin. Bes min dixwest wilo hege bîranînên te yî taybet li gel rehmetî Mihemed Elî Şakir hebin. Belê belê. Strana wa tiştekî serê kaniyê we hevdû ez bawerim tu li serê kaniyê demekê ma ew têkiliya bera te wî çawa derbas dibû. Belê di nod û sisiya de di nod û sisiya de rewşek min ê malbatî hebû ji ber wê yekê jî ez hinek xîlafatê malbatî hebûn ez mal çûm serê kaniyê wek Tu bêjî mûsimekî kar û emel yanî ez çûm. Ez dora salek bêtir e Serêkaniyê bi maltî mam. Wê çaxê peywendiyê me gelekî gelekî bi hevdûr çêbû. Ez û mamoste Mihemed Elî Şakir û malbata Şakir bi giştî yekê Hesên Şakir û Mistefa Xalid û yanî malbat bi giştî yanî mamoste rehma Xwedê lê be Mihemed Emîn Kîkî, Mihemed Seîd Em bêjin gelek yani em bêjin malbat yani xal û xwarzê giştik em têkiliyê me bevdûr gelekî xweş bû me gelekî ji vdû hez dikir lazal heta îro jî ew hezkirin dorta me de devê çaxê îca mamoste Mihemed Elî çend cara dihat cem malê em rûdniştê behsa hunerê me dikir di wê demê de stra kasetek xwe jî misecilan di nod û sisiya de mamoste Hesên Şakir li vê derê Dengê min jî derê wê çaxê li mala Hisên mesecilan, li cem Hisên malê. Di wê kaseta min de, di wê kaseta min de mamoste Mehmûd Ezîz kemanê xist wê çaxê. Mamoste Mihemed Elî hazir bû di tescîlê de. KK Hesên li ser tescîlê bû. Em bêjin Kek Mistefa Xalid li Ewdê dixist. Yanî malbat giştik ew digotin koma buhar, navek li koma xwe kiribû koma buhar serê kaniyê. Yanî giştik ji malbatê bûn. Tevda bi mir di kaseta me lê xist û mamoste Mihemed Elî bi xwe jî di kasê û di hundir di wê kasetê jî de strana dotma min jî min got û strana Kerkûkê bû. Min her du stran jî di nod û sisiya de min tomar kir di bin îşrafa mamoste Xwedê jê razî be Mihemed Elî Şakir. Bîranînê me bi hev re ji xeynî xêr û xweşiyê pê bi tune bû. Fe insanekî gelekî dilnizm bû. Insanekî yanî rojekê kesek ji me jê neêşiya. Îro min hinek nivîsê xwe û wî vegeriyam. Di nivîsê li ser Messenger me ji dûr nivîsandibû. Doza dozek li min kiribû min jêr got min got mamoste tu li min mûm dike ez wek ez xwe wek wek şagirdekê te dibînim ez ji bo te ez karim sê roja li ser nigekî bisekinim ew gotin ser Messengerê xwe min dît. Yani heqas îhtîram di navbera me de hebû me jê hez dikir. Ji ber ku rojekê em jê neişiyan. Cara talî dîtina me, ji xwe rojane jî têkiliyê me vevdûr hebû, me ji hevdûr dinivîsand û me telefonê jî me hev re diştexilîn. Yani eleqe têkilekî xurt navbera me de hebû. Cara talî hevdîtin berî du sal e dema ku ez çûm serdana Kobanê. Ew ê çaxê ez bi rê dim gova ez ji Kobanê tên berê min Qamişloyê got eger tu derbasî Qamişlo bibû tu derbasî cem min malê nebe tê hesab bike got em rojek em nema silavê lev dikin. Divê tu were. Serêkanî Serêkaniyê bû li mala xwe bû malek wî gelekî xweşik hebû. Rabû min got temam em çûn Xwedê jê razî be nanê me hazir kiribû û Pêşwaziyek gelekî xweş ew û xanima xwe bi rastî em wek kesekî ku em derbasî mala xwe bûn. Em nehesiyan em derbasî malê din. Yanî ji xwe malê hunermenda tim ez dibêjim em xizanek in, malbatek in. Hunermend em tev di malbatek in. Derim mala kîjan hunermendî hesab dikim wek ez di mala xwe me û mala min jî ji bona her hunermendekî mala wî ye. Wextê em çûn me xwe hes yani em hes ez hesiyam ku ez ez li mala birakê xwe mezin im, mala apekî xwe me, mamostakê xwe me. Fe bi wacibê xwe gelekî rabû. Me demek xweş vevdû re derbas kir. Em hinekî reportajek li ser me heval li tê dixebitin hinekî li ser Me ew doz lê kir, min got dixwazim tu hinekî li ser min ser gor tu min nas dike, tê hinekî biaxive. Nerîna xwe ser. Erê nerîna xwe nerîna xwe wê bide ji ber ku wê têkeve reportajê ew reportaj yanî çê dibe hêdî hêdî hazir dibe. Ve gelekî xweşik axivî li ser me yanî li ser exlaqê me li ser danûsendê yanî ser tewadaa me camêr li gorî nasiya wî ji min re xweşik axivî. İnsanekî gelekî gelekî efendî bû, qamek bilind bû di nav hunerê. Mamoste Zubeyr ez ê li te vegerim. Ez ê li te vegerim. Di mêvanê me dê min ez ê pirsa ji wa jî bikim dîsa ez ê li we vegerim. Mamoste Ibrahîm Yusuf me ana berê xwe bidin te. Mamoste Ibrahîm wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan me nûçeya koça dawî ya hunermend, musîkar, musîjen Mihemed Elî Şakir bihîst. Tu wek berpirsekî vê yekîtiyê çawa nûçeya koça ya dawî me reaksiyon kir an jî me redfeil kir? Me çi ser nivîsand hin dibêjin hûn wek sazî wek saziyek rewşenbîrî hûn xwedî li kesê xwe dernakevin hûn xwedî li hunermendê xwe dernakevin li kesên welatperwer dernakevin tu karî derbarî vê meselê tevayî ji me re biaxive fermo. Spas mamoste. Berî hemû tiştî taban ez sersaxiyê ji malbata nemir hunermendê me mezin mamoste Mihemed Elî dikim. Ew jî saxiya wan û mal a malbatê û a hezkiriyên wî û cemawerîn wî mezin û şagirdên wî û û hunermendên me Kurd teva û rewşenbîrên me Kurd teva û miletê me Kurd tevî jî Sersaxiyê ji wan dixwazim. Bi rastî tê wî re te ez wê şevê gelkî. Karekî me hebû, em dereng man. Sibehê zû zirabûm, min erî namak ji min re hatiye ji Mamoste Ebdulbaqî got wala rehma Xwedê lê bê Mamoste Mihemed Elî yanî çû ser dilovaniya Xwedê. Rastî pir yanî êşiyam min yanî min nizanîbû ka wê li kîjan bajarî bi rastî yanî min digot belkî li Hewlêr yanî wilo hat gotin belkî wî piştî got ew feyrusa Covid yanî got pêr çêbû û korona çêbû taban xelkê lê me xweş kir got gelek dostên wî ê got pêr dan û distendin Got rewşa wî baş e û diaxivî heta êvara wî jî wilo ji me re hat gotin û min digot belkî wilo hat gotin yanî ji hêla hinka ve ku belkî wî bibin yanî bibin Kurdistanê ji bo û derman bikin. Min nizanî bi rastî gelek Yani destpêkê di rasen me rabû daxuyaniyek nivîsand wek teezîkê me nivîsand. Teziya malbatê kir û a miletê xwe miletê me tevî kir. Me dît hinek şaşî jî hebû ji ber ku hinek ew beyanatê ê xweş me nizanî berê xwe bidin kê yanî xelk giş bi rastî yani ew nûça koçkirina wî gelek yani miletê me tev pê êşiyan. Taban rast e tev xemgîn bûn em berê. Me nema zanîbû yanî me çawa bikin. Ev yek a ditwa ez dixwazim vê jî bêjim bi rastî yanî wilo dîtinê min wek taybet yanî jê re û gelek yanî hindik bin. 75 şeşa di cem mamostê rehma Xwedê lê Mehmed Elî Hiso belkî mû dît duwan sala في 75 76 الجمالا محمد امين كيكي او ديت القامشلو خطا القامشلو براسي ديجم الحلب جار كيما ديت بريا هوال كيما بكر بكر رحمه خدي ويجي بما وديت يعني جاري مديتبون يعني براسي قالك يعني عندكم او تيكليه وقت كسايتي جدنا من ويد تنا بس وقت تاني وقتا قوم شعبي خبكر زبيره وربو صالي الحفتي دي نافي وي یەکی ناودار بوو ینی تێویرامێ بەکی شتەکەی هین کەسی دەگوتی ئێمە هین دوێ زاکرامنی زارۆکی دەیە ڕسمن وی هەبوون ڕسمن وی ولو gelek xweş bûn yani وەک دەهات yani نەڕینان وەک یەکی ڕسامەک بوو ژی yani ڕسمن هەبوون تێبرام تابلۆن وی هەبوون تشتن فلکلۆری تشتن تراسی کوردی دیرۆکا کوردی تێ دوان ڕسمی ویدن زێدەی ڕسمەک وی مدیت مەزانی بوو وەک دوارێ تەلحینێ دک کار دکێ مەزانی بوو سترانن هەنن ئێ گەلەک هونەرمەندن مەزن یێ وینن و مەزانی بوو ژی یەکی وەک بەلکین ها سەر زمانی مامۆستاژی هات گوتن ینی بێڵ بێدەنگی کار دکرد یعنی ئەنا مامۆستا زبێر بەلکی تشت گوت وەختا گۆ کۆمەک وا هەبێت ساڵێن دوان ساڵێ کەون دبن حکومەی ڕێژیما سووری دێ و ئەو کۆم کۆمان و بەهار یعنی کۆما بەهار مالباتا وان بن تێد کار دکن ڕاستی وایە وەک ینی چاوێ ڕێژیمێ الواڤت بێت تەv گۆ دیرۆک وێ مالباتێ هەیە محمود عەزیز یەک کەسێن گۆ ڕامانێن کوردی ینی ینی تەسیس کردن ئەگەر محمد شێخۆ بێ ئەگەر شڤان بێ محمود عەزیزی ڕۆلەک وی پر مەزن و طبعا ڕەحمەتی سعید یوسف ڕەحمەتی سعید گاباری و فن هەنەربەندێ ئێ خۆرت حتانها ئێ بچووک ئێن کۆی ژنفشێمە یعنی تەبا یعنی وەک دەبێ ئەڤرامانە کوردی بڕاستی تەسیس کردن جەم مە جەم نفشێمە ji ber ku ewla me çavê xwe vekir berî pirtûka bixwînin berî ku rojnama hebin me me guhdariya strana dikir em tevê meselê zanin ji bo pirsa te mamoste Ebdulbaxî wek yekîtiya nivîskara bi rastî em xwe dibînin yanî em nabê xwedî em xwe dibînin em û û nivîskar rewşenbîr hunermend em giş em xwe dibînin di yek xendeqê de xendeqê de ne em bi hevdû re kar dikin ji deh wexta got tesîsa me jî bûye ji 2004 de yanî bi rastî jî hunermendek yanî me zeretek negiyayê yani zererek negiyayê êşek negiyayê em kelek wî bûn tiştê got em karibin bi gotinê yanî em ne yani ti Ti hêzê me tune nin, em ne di em ne di hikûmeta de nin, em ten û kesî me li hundir jî, ê me li hundir kêm in. Yanî rewşenbîr ê ku xwedî helwest bin jî pirê wan dervê welat in. Ji bo wilo tiştê ku me kiriye xilala yani van 16 salê ku şû de em bi gotinê bi hestê xwe em bi gelê xwe em bi rastî guh didin. Yani ne bes tenê piştî koç dikin koça dawî em hunermendê xwe û bi navdarê xwe disekinin di jiyana wan jî. Yani gelek xelatê me çêbûn ana gog em bên wek dibê ihsaîkê em çêkin gelek nivîskar me xelat danin wan gelek nivîskar me wan hemêz kirinin bi sedê pênosa di rojnameyê me de ê gog em me tesîs kirê van 16 sala û berî wa jî yani me hembêz kirin em guh didin saxê xwe em guh didin yên yên ku koç dikin em xwedî xwediyê em xwedî xwediyê wan xwe dibînin xwediyê me nin yani ew xwediyê me nin vî hestî em em Bêguman mamosta İbrahim ji kerema te re yani mamosta İbrahim mamosta İbrahim ji kerema te re Yani belkî tê bîra te dema rehmetî Siyamend İbrahîm jî û dema rehmetî Seîd Yûsif em xwedî li wa derketin dema ku me wa şand Kurdistanê û heta hevalê me li wir jî pêşwaziya wa kirin wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd. Tu karî tiştekî derbarî vê jî bêjî bes berî vê belê. Bibûrî İbrahîm yekî talîq kiribû got va ehdasê herî mezin de ev îtîhadat û saziyên ha yê wehmî tên xuyakirin. Tê çi talîqa te ser vê meseleyê? Baş e. Bi rastî ez ê vê gotinê bêjim ême yanî li hundirê welat wek fermanekê derket ku ê got tevlî vê yekîtiyê bê Wexta wê çaxê em rabîte bûn em ê mulaheqa wa bikin. Hat nivîsandin hê jî ser malperekê heye û tewsîq kir yanî. Ji ber wilo hevalê me ji cem me bazan yanî bi rastî her du partiyên wê demê derketin yanî wê çaxê destê xwe xistin destê hevdû û nivîskar taban wek terxîb û terhîb ji nivîskara çêbû dûrî vê ketiya yekemîn yanî kirin. Hê jî ena hevalê me henin hêdî hêdî jî yanî karê xwe li hundirê welat dikin. Em ti carî me pişta xwe nedaye yanî nivîskara. Siyamend İbrahîm tê bîra me wesiyeta wî bû ji got berî wefat bê birokê dua Got ez wek divê eger ez wefat bûm eger çûm ser dilovaniya Xwedê ez xwazim ku hûn wek yekîtî bi xwedî derkevin. û bi rastî jî yanî gelek nerîn hebûn di malbata wî de wî weşêrên li Ewropayê. û bi rastî me yanî me hewl da ku em wî bişînin welat tiştê ku ji me hat û malbata wî zanin yanî xwî birayê wî ca zarokî wî ew jî hevala me bû yanî tev dizanin ku me kar kare kir kar karê me karekî wek dibê bi hestê xwe karekî karekî manewî ye. Wisa jî ji bo mamoste Seîd Yûsif taban tiştek me kir yanî zanin yanî ê encumanê zanin li Hewlêr zanin yanî têkiliyên me hebûn ê yanî em ti carê wa têkiliya wek dê vê dextê li kesî nakin ille ji bo halatin wisa yanî û bi rastî wa jî texsîr nekirin ji bo rehmetiyê Seîd Yûsif mixabin gelek tiştê bûn. Ez karim yani vê bêjim a ji bo mamoste yani Mihemed Elî bi rastî yani gelek dilê me şiya gava wî dît wî wî halî ê min yani ez dixwazim vê tiştî bêjim ser ekranê yani anha gava gom dît ew kes çend heb ew dêmena a yekemîn gom dît wilo rûpela mamoste Ehmed Ismaîl dît min got min got mafê xelkê ye ku hindik bin yani ê ku cenaze herin ji ber tirsa koronayê berî demekê çûn civat çûn ezakê çûn şînîkê û xelk yani mirin vê fêrûsê mirin inu heqê mafê xelkê heye ku bitirsin bes vera dûrî hevdû kevin. Yani bi rastî min bawer nekir ew textê ku li erdê ew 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 çi ew xeta a a a a a şîn a go ser wê ser wî textê hat go ew cenazak di nav de bi rastî min digo belkî tabûtek heye û çûye û veşardin. Wexta ji mir hat gotin go na yani ew yani xuyayê diyar e ku laşî wî jî negelkî wilo û suret jî negelkî wilo hatibû xuyakirin. Rastî ez gelekî êşiyam wilo wek wek çi ser bêjim yani hestê xwe wek red fi'lekê bir çêbû minek nivîsek nivîsand gelek yani name giyan me û gerek nêzîk karibim jî ez ê gotarkê ser yani ser wilo binivîsînim. Tiştê ku dîs karim ser wê biştexilin. Mamosta İbrahim ji kerema te re em ê ez ê te vegerim em ê dîsa vegerim vê xalê taybet. Lê berê ez yana berê xwe bidim Mamosta Silêman Gerro ew jî tiştin Yani Mamosta Silêman wek Mamosta İbrahim li ser Facebookê dinivîsand. Û çima kêmasî derheqê mamostayê nemir Mihemed Elî Şakir çêbû. Her wekî dî jî hunermendê me Xelîl Ebdulqadir gelek tişt nivîsandin derbarî kêmasiya got heqê vî mirovî dihat kirin û beriya ne ji talîqek nivîsand got demekê dixwest ji Rojava here Başûrî Kurdistan li ser pira li ser em bêjin me me re ya derbas dibin wî sekinandin û nehiştin ku ew jina xwe derbas bin dor mehekê sekinî bû heta ku ji Kurdistana Rojava here Kurdistana Başûr. Yanî gelek neheqî li vî mirovî hat kirin. Tu îro rol Hewlêrê dimîne tu çi derbarî vê meseleyê dibêjî û tu çi kari zanyariya derbarî Mihemed Elî Şakir bêjî? Kerem bike. Bi rastînê ez dazim pêşî de silaveke aşîtî û şoreşgerî ji rihê nemir nemirê mezin Mihemed Elî Şakir re bişînim û sersaxî ji malbata wan yek bi yek re ê hazir bi me re û bi taybet ji birayê min ê ezîz û hunermendê me yê mezin Mehmûd Ezîz Şakir. Wî ji min re got tî gotinê xwe gotinekê bi navê min bikî bê ez Mehmûd Ezîz hîro sêwî ma, hîro yetîm bû. Bi rastî em di vir de dibêjin ji Mehmûd Ezîz re tu ne sêwî nebûyî miletê Kurd ê Kurdperwerê heq yanî ê ehrarê miletê me daimen pişt ne û pişt hemû kesê ku dixwazin xizmeta welat bikin. Mamosta Ebdulbaqî bi rastî yanî min xwe careke tenê bi telefonê li mala Mehmûd Ezîz Şakir bi vê re deng kir. Feqet me silav hev dida, me hev nedîbû. Lê bes bi rastî yanî jiyana xwe jiyana te keramet pêş bû. Mêrik heta mir yimkin em bên ew û birayê wî û heme kesê ku ku dixwazin niha bi bi kurdayeta xwe serbilind bin bi hestê xwe însanî berî netewî serbilind bin malbata Şakir wan bi ameten ne ne li peran digeriyan ne li tiştê nû bi bi perîdê musawame bike bi sehrekê ez xweşik aîla wan nas dikim. Yek ji mamoste Lezgîn li vir e jî silavê me dîsa ji wî re û ji giyan re hene. Zanin min nas kir yanî îsan yanî ji aîla xwe de terbiya bû yanî ereb dibên yanî meseleke erebî hê dibêje la txaf min şeban îza ca xaf min cuan îza şeban yanî maleke têr bû exlaqî bû maleke muhterem bû لذلك للأسف daxewa bi taybet îdara zatiyê niha ew ya rêveberî dike li Qamişlo li Li Kobanî wekî di ti mantiqê de nemane yanî rêveberî ew derece yek mesûlê vî tiştî bû ku bi rastînê ê wekî Hemed Elî Şakir bi bi vê yanî kêmasî bi vê kêmasiya ku ku wan kirî û bi nefsê wext ew kêmasiya jî ji ser partî dijî heme partî û siyasî û ê roşenbîrê ku li li Qamişlo bûn yanî mixabin Nimûnekî bînim ew qeleha kafî wê rojê de roja pênşemê de çêbû yanî me qiyada siyasî kamil li wir dîtin. Bi rastî sûretê wan hemû ser Facebookê belav bûn ereb bû. Yanî qiyada siyasî çi ji etrafan gişkî yanî ji hazir bûbûn û wê rojê nemir Hemed Elî koça dawî kiribû. Yanî şûnê ku li wir bûna, şûnê ku di cenaza kî korona heceteke yanî heceteke bi rastînî ne meqbûl e. Belê. Lê em pir tişna çêbû. Ez xwe nikam tiştekî bêjim bes ez lazim ji Mehmûd Ezîz re bêjim ji hemû kesê ê ku bi rastînî muhefaza ser însaniya xwe û keremata xwe kirine li vî welatî me de bi taybet hunermend, roşenbîr, nivîskar, rojnamevan ew kesê ku dixwazin berê miroviyê xwe, însaniya xwe biparêzin û piştî wê jî îbdaa xwe mezin bikin ewana bi rastî mixabin di dîroka Kurdan de yanî dîroka wan birêzan niha Zubêr Salih, mamoste Zubêr Mîsal Reşîd Sofî anî yanî car hê imkin bê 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 şîv ra radiket. Nimûne wînim yanî tewrî dostê min îşe jî re diçînim û her û pir hene nivîskarê Mamoste Süleyman ji xwe li vê talîqê bixwîn. Ez dixwazim ji Kurdê me re bêjim. Vê تعليق vê تعليق ji kerema xwe bixwî. Muhammed Oso dibêje أنا مطلع على وضع زيارته إلى كردستان تم استقباله وكان لديه مشروع سفر لفرنسا السفارة رفضت طلبه. Wallahi ev Yani ev ev maluma ev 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 maluma te ilmî zanyarî min ser tune ne yanî. Bes ez zanim yanî ke ke hikûmet wextê teamul dike kî tê diryal vê derê encîmana Kurdî heye li wê yanî ewana bi rî wan re tên. Ku kêmayî hebin ez wasiqim ji ne ji hikûmetê Kurdistanê de bû ji kêmayî ji ê me de bûn. Ji encîmana ku ew ya niha ewana tiştê îdarî ey miletê Rojava ku tên yanî ewana berpirsin û eleqatê çê dikin yanî çûn hatin dest wan de yanî. Kêmayî ji nakim hikûmeta Kurdistanê yanî yekî wekî Hemed Elî Şakir yanî Vê pirsê jê me bixwînin, vê talîqê jê me bixwînin. Divê pirsek bala min dikişîne, mamoste Xoşnav Mûsa dibêje, gelo ji bo çi bi çi behaneya rêveberiya xweser bi erkê xwe ranebû? Gelo bersiva wê cem te heye va? Bersiva wê yanî rêveberê xweser bi rastî yanî camêran berê dibêjin em ne îdareke Kurdî ne yanî eslan wan dibên em xwe birayeta gelan nizam çê fe tu bi hêvî min bil esl tê tenê yanî eteba min ne li wan e bi rastî ewana berê marûf in û xelk wan nas dike bes eteba min li ê ku ku ene kesê xwedî lê dernekete ê ku hevalê wî bû yanî çima Hemed Elî Şakir ne hizbî bû yanî Hemed Elî Şakir ez karim bêm navnîşana hunera Kurdê Kurdistana mezin e ne bes Kurdê Rojavayê Kurdistanê yani navnîşana ke serbilind e yani عنوان شامخ للفن الكردي يعني كان انسانا شامخا قبل ان يكون فنانا عظيما براسني من بعد تعليقا صفحه فيسبوك بدي هناك وانا نویساندبوو ويعني جدا من گوتنا عجبان يعني انسانا شامخا وفنانا عظيما يعني ف ايوه كيف مفروضه يعني هر کسی هانا يعني روحك توكي نتوي تدا هبيا لازم ببي رنگي نبشرتنا يعني براسي النظام بيمشي معروف النظام بيمشي بطيبات سر ملت كرد از بيجم براسي نماكت بردا دشينم انه ايدي بس بس يعني بصاغي قيمته يعني مبدعين خزانه بن براسي يعني تكريم تكريم حقيقي مر قدر وان بگیرم محمد شیخو نمونه بو نانتنه بو بخارا پشتی وی تکریمک چی بو پشتی مردناوی بصد لفي داري بصد 20 هزار دولار احياء مرناوي شيك طيب بصاغي بس نيفي او برانا بدنا محمد شيخو محمد شيخو بدي ندمش يعني براسيني مامۆستا سلێمان gelek gazinê me ji me bi xwe heye ji xelkê me heye ji saziyê me ji partiyê me. Ez ê berê xwe bidim mamosta Husên Şakir. Mamosta Husên hûn wek malbat yani tiştê ku me ser Facebookê şopand yani du roj bûn nexweş ket. Me ser Facebookê me nûçeya bihîst me telefonê ji da Qamişlo got nexweş ketiye li nexweşxaneyê. Piştî bi du roja got wela koça dawî kir. Heta vîdeo ke dîro giya me yani di hundirê nexweşxaneyê de rewşa wî xweş e. Xweş diştexile tu muşkilê wî tune bû. We çawa mesele yani we istiab kir ev çi çêbû yani divê diva 24 em bê 48 saeta de heta ku ev mesela herî mezin çêbû. Kerem bik. Mamosta dengê te girtî deqekê ez karibim dengê te vekimê baş be. Vebû vebû tamam. Tamam mı? Tamam tamam işte fermo. Bi rastî têkiliya min gelekî bi kek Sefqan re bû. Saetayê xweş bilê texsîr nekir. Ji ewilî mamoste nexweş ket. Pêve bû û wî îsaf kir û bir Qamişlo nexweşxanê. Rojekê xuta êvarî wî birê ez pê neşexilîm. A di rojê ez bi kek Sefqan şexilîm. Got rewşa wî gelekî baş e û vîdeo giya min vîdeoya wî me lê guhdarî kir. Xweş ji ê saxa re ê saxa xweştir bû. Rûyê ne ê nexweşa bû. A di rojê dîsa jî. Yanî ez rojî dîsa jî min telefonê Sefqan kir. Ez pê re axivîm. Got wellahî rewşa wî ne baş e. Gurçikek wî 45 sedî di qusur kulê wî pêşê wî yê. Gurçikek wî 45 sedî dişixule û yek jî 15 sedî dişixule. Û sînga wî nizam çawa. Min wê çaxê min zanîbû min got mamoste çû. Yani min got xelas mamoste çû. Ez ew şeva yani yani rewşa min nexweş bû. Ez sibeha rabûm ser telefona layê birê xwe. Telefonê min kir, min çav telefonê ketim. Berî ez vekim telefonê vekim. Min zanîbû ev telefon nexêr e. Yani bi rastî yani ez nizanim çi çêbû, çi çênebû, gor doktora dibêjin û ev nexweşî tu nizanî kengî yani mirov digire, insan digire wî temam dike. Ez ez warekî warekî bijîşkî warekî tibî ez dikarim tê Belê. Nizanim ez yanî em em xwe yanî em matiyar mane û em sedemên yanî. Baş e kek Hisên yanî hûn wek malbat dema koça dawî kir mamostayê mezin Mihemed Elî Şakir. Hûn wek malbat xwe negot em ê bi çi rengî wî veşêrin, em ê elim bidin xelkê xwe, miletê Kurd, saziyên em bêjin yê çandeyî, partiyên siyasî bo karibin cenazete xweşik hemberî vî mirovê herî mezin derxin. Yanî çima wilo bilez û bez hat veşartin û bi vî rengê hejarî? Seyda bi rastî ez te bêjim ew nexta xebera wefata wî hat. Bi rastî me me sedma xwar yanî ji me be wala ji apanê apê min bin wala zarê apê min wala birayê min bin wala zarî bin me sedma xwar yanî. Berî ev du roja temam bû vîdya wî hat gelkî baş bû û piştî wê birokê wefat kir. Bi rastî me nizanîbû wê bi vî rengî wê derkeve. Me got wê miletê me û siyasetmendarê me û partiyê me wê bi erkê xwe rabin yanî hember vî însanî dev ji miro dev ji hunerayî berde mirovekê mirovekê ji bajarê xwe koç koçber bûyî welatî wî bajarê wî ketî bi destê çetan bê warê bê ciyê însakî bê bajarê bê malê di mala leyê xwe pêreka xwe de yî ca zarokê wî. Fe me got wê miletê me ew bi taybet yanî niqaba hunermendan yan siyasetmendarên me partiyên me ew ê di erkê xwe de rabin. Bes me zanîba ino wê wilo be yanî bi rastî me qebûl nedikir ebeden ebeden ebeden. Yani bi rastî çi çêbû ew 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 merasîmê cenazetê yani çikî yani mirovkî normal ba jî feqîr ba jî şerm e. Ji ber ku mirov e, mirov e, insan e, ne hunermend, dev ji hunermendê tê berde, dev ji her çî berde, mirovek e. Mirovekê dibe lê binere ke mirov ke insan tu wî tu wî wî tê xitabutekê Betanîk normal deynî ser wî. Betanîk ne gelkî wilo bi biha. Deyn ser wî xî ti betaniyê wî wê wî tabûtî berra çêkê din wê çi qasî her yani. Yani bi rastî dîmenek nexweş bû dîmenekî yani serê me re ji ber xwar. Bêguman bi rastî em hemî jî bi vê dîmenê em pê şiyan û cihê xemgîniyê bû, cihê hejariyê bû. Mamoste Husên. Bi rastî kek Siyamed em em ez bêjim min wela apê min ez wilo cim. Çi insan be ez divî xisatan yani mubteînê me be ez divê ez divê rewşê bibînim ez ez ê aciz bim. Bes em ez dikarim biaxivim ji ber ku ez layê birî me û ez ji malbetê me ez dikarim biaxivim. Min ev hene ê biaxivin wek te û wek Zibêr û birayê me ê di stûdyo de û miletê me çi insanê welatparêz be û insanê wetenî be û insanekî dilxwazê welatê xwe be û hezkiriyê hunera welatê xwe be ew ê biaxive. Em em ez partî wan em em neaxivin ji ber ku em ji malbatekê ne. Belê, spas mamoste Husên, bi rastî cihê xemgîniyê bû koça wî bû bi vî rengê ha. Belê. Ez ê berê xwe bidim Lezgîn, xwarzê Lezgîn tu min re ya? Xwarzê Lezgîn. Dengê te jî girtiye ez ê dengê te vekim xwarzê Lezgîn ez ê ez ê dengê te vekim. Deng vebû. Dengê çêbû na? Belê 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 çêbû. Gelek komentar ji mer tên talîqat ji mer tên sersaxiyê ji te re dixwazin ji mamoste Husên re dixwazin. Em jî bi rastî em sersaxiyê heta hetayê em ji we re dixwazin ku hûn temenê dirêj ji we re be ku hûn ji vê malbata hêja hemî huner û dengbêjî û şahiyê hûn dixin dilê milet de lê mixabin ev koça dawî çêbû. Lazgîn hinkî em ê em ê em ê hinkî bîranînê vî mamostayê Belê em ê hinkî bîranînê vî mamostayê hêja bînin di riya musîka wî de. Têkaribe wilo li ser kemanê musîqa kê wilo ji musîqê wî yê xemgînî tê ji mir lê xist. Dilekî xweş ez ji we lêxîn. Bes bi rastî bijî dixwaz ez teqîbekê bikim ser Kerem bike. Na hazir kemanam hazir. Kemanam hazir û dizankirî jî. Min jî xwest ez bi rastî teqîbekê bikim ser ev tiştê ku çêbû bi îtîbar we hemû ser qal kir. Dilê min jî bi rastî êşiya. Dilê ez nizanim ez ez min bala xwe daye ser komente û ser menşûratê xelkê ser Facebook gelekî didê xelkê serê kaniyê bêtir ser wî şiya. Nizanim wek şiûrekî wilo bi wan çêbû ne bi destê wan bû taban ne bi destê me jî Em hesiyan felen zulmek li vî însanî bû. Hunermendek vê mezinbûnê, vî keda ku kir, vê mezinbûna ku gihabûyê li cem me bi rastî gelekî çikî gelekî mezin e. Û me em em zanin yanî di dilê xelkê dijî wilo mezin e mamoste. Di wijdanê xelkê de gelekî mezin e. Bi hunera xwe derbasî her malekê bû û cihê xwe di dilê her însanekî çêkir Bê destûr. Stranî wî ser zimanê zaroka ye, ser zimanê mezina ye, ser zimanê keçan e. Ji 50 salî di stranî wî tê gotin wek ku îro çêbûye. Stranî yanî nuh in. Yê berî 50 salî niha tê gotin nuh in. Ev tiştê ku ez nikarim heta gelekî behsa tiştê wî bikim, bes tiştê ku niha çêbû bi rastî jî dilê me hemû êşiya. Ev tiştê ku çêbû ev cenazayî ez nemazanim bi rastî ez gazna şê bikim. Şeb jî gazna dikin. Heval û dost jî gazna dikin. Ê li wir jî gazna dikin. Ez nizanim yanî yanî hemû gazna dikin. Ez nemazanim yê go tuhmedar jî gazna dikin. Yê go bi xwe xwediyê mesûl berpirsyarên jî gazna dikin. Miletê me wilo ne. Em em me xwe wilo dîtî, em gazna dikin. Em tên riyada de em dibin muelliq, em tên siyasetên dibin siyasetmedar. Em tên huner huneriyê jî hemû dibin hunermend, tên gazna jî neqid hemû dibin neqid dikin. Kî berpirsyarê vî tiştê ku bûye? Ez dibînim dibêjin yani ez bi hevalekî xwe doş teqrîn got ez Ez bawer im ne hevalê filan kes bû ji ber wilo xwe ji ber dan alîkî û evanê din jî newêrîbûn pê biçiyana ji ber ku yanî her yek mesûliyet dabê serêkî yanî ez dibînim yanî kesê ku li wir hazir bûn hemû mesûl in. Ser vê teqsîr û kêmaniya ku di heqê mamosta çêbû. Teqsîr çêbû. Em gazina dikin, em gazinê xwe bi gazin ji hezkirinê tê û ji mesûliyetê tê. Em gazinê xwe ji îdara zatî jî dikin, ji îdara enekesê jî dikin, ji tevdem dikin, ji kesê ku xeta siya girtine, xwe kirine hiyadî ne van ne van em wan jî dikin û ji hemû taban keda eşxas hebûn wek kak Husên got Sefqan Brahîm Nidal Zeyno Brahîm Sefqan wana wek tabek kedek şexsî barekî şexsî pêv rabûn destê wan hat kirin bes Xwedê ev tiştê ku bû ne bi dilê me hemû bû ez dixwazim vî tiştê hanê bînim ziman û ez ez hêvî me ku vî tiştê hanê nema bikerire ji ber ku gelek hunermendê me hîn hîn sax in Bera wan ji bixate bin. Ev tiştê ku bi vî hunermendê delal û hêja û navgiran re çêbû, bi wan kesê dir jî dubare nebe. Wekî din ez daxwaza te cî bînim eger tu bixwazî. Ez li bendî wê bim bes ez dixwazim tiştekî bêjim hunermendeke yê Ferîd Biro got dixwazim mudaxelakê bike. Ez hêvîdar im ege dengê me dike Navê mudaxela xwe binivîsîne an jî kek Xurşîd Elêwî di hundirê kontrolê de got karibe jêr rabit bişîne derbas be gelkî baş be Ferîd Biro kek Xurşîd ege tu nas bike rabitê xelekê jêr bişî bela derbas be an jî bela Pirsa xwe bike komentar û binivîsîne. Ez hêvîdar im ji vê kesê dinivîsîn hemî hin komentarê we bela kurd be. Mamoste Fenan Mihemed Seyda bela wilo tiştê we kurd bin bo em karibin bixwînin. Wê tiştekî hêja be. Silav û rêz bo hemî kesên ku li me temaşe dikin û komentara dinivîsînin û em karibin êş û azarê wa hestê wa bînin ziman û ji bo vê xelkê me yê mêvanê xwe yê delal jî em bînin. Kek Qado jî gotibû ev dîmenek kirêt e û tiştekî ne baş bû tiştê ku hatibû kirin. Li gel ku gelek saziyên nivîskara jî hene û gelek partiyê hene li hundirê welat gerek bi erkê xwe rabûne lê binxabin gelek kêmasî çêbû. Kerem bi Klasgîn dikeve rêz merwê mezûfa musîqî li ser kemanê lêxi wê gelek. Baş e. Belê. Nabêje bi dilekî giran ez. Ha kerem. Ez ê vim bi diyarê ruhê nemir mamoste Elî Şakir bikim û hemû hunermendê me yê ku hatin ku zulm li wan hat kirin ku heqê xwe wan nehat stendin ez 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 stranek mamosta bi esfa kemanê diyarî hemû temaşevana bikim hemû çi kesê ku hazir mer bikin strana hey welato ji helbest û awazê mamosta Mihemed Elî û ez barim birayê min Mustafa Xalid jî bi dengê xwe vê strana anî got. Dest û hestê te xweş valê hêja bi rastî bi rastî xemgîn bû li gor canê hunermend û û helbestvan û kêşevan Mihemed Elî Şakir. Dest û hestê te xweş mamoste Lazgîn. Ez ê berê xwe bidim mamoste Zubêr. Mamoste Zubêr can got tu hazir e? Mamoste Zubêr du pirsê me hene ji bo te yek jê musîka kama ku mamoste Zubêr cem me çû. Mamoste Zubêr cem me Şahnî xelas bû bi selama jî. Şahnî telefonê xelas mamoste em de Belê ez bila borînê ji we dixwazim ana kulên kengî derbas wezî dîsa berê xwe bidê me. Mamoste Ibrahîm em ê berê xwe bidin te. Xortekî nivîsand ez bawer im di Mamoste Ibrahîm gotibû gelek saziyên nivîskara li welat hene bi erkê xwe re nebûn. Yani ême belkî rewşek me taybet tanî ziman. Yani got em li hundirê welat bane min êk çi karîbûna ji mamoste ji nemir Mihemed Elî Şakir bikirina min bi çi rengî gerek cenaze te gerek bi çi rengî bana. û te gelekî gazin ji kesê jî kir û te ez bawerim ji îdara zatî jî kir got got berkê xwe ranebûn. Baş e, bi rastî dixwest ez ji ber xwe ve yanî ser vê xalê biaxivim. Spasiya xwediyê pirsê dikim yanî di bala min de bû ez di nav yanî peyvê xwe de di nav bersivê xwe de vê gotinê derbas kim. Berî hemû tiştî dixwazim bêjim yekemîn Mamoste Zubêr te vegerin sazî a guhat kazandina em te vegerin careke divê bes pirsa Mamoste İbrahim temam bibe ez te vegerim. Tamam, tamam. Fermo Mamoste. Sazî saziya yekemîn a nivîskar û rojnamevanên Kurd ê ku hat avakirin li hundirê welat ama bû tu zanî di di sala 2004 de piştî serhildana Qamişlo 2004 heya niha. Yani ji wê demê wek min got heta anha ticarî wek dibê me wek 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 saziya me yani me ticarî texsîrî nexsî hundirê karê xwe dî yani ti yani çi nivîskar tiştek ku pê re çê dibe ji wê demê heta niha em pê re nin kêfxweşiyê war jî û şîniyê war jî em em nivîskarê xwe re nin. Ku em yani gor welat wan yani binirîna me û mixabin yani em em yani wek yekîtîk em serbixwe nin yani bi rastî ê ê ê heta niha ne bi tu kesî re yani yekîtiya me ye yekîtiya me yani nivîskara ye em serxwe serbixwe em kar dikin. Tiştê ê herî û em li wir bana yani gerek komîta bihata avakirin. Komîta bilez yani lezgîn bihata avakirin yani li darxistana lijna tehdîrî û ka geromê çawa bikin di wan çend deqa de. Ez matmayî mam çilo sê saeta de. Piştî me bihîst yani sê çar saeta me neqleke nerî gowa dîmenê veşartina wî giyan me. Yani me digo wê rokê di dua wê bimînin. Rastî koronayê. Koronayê bes divê yani yani tiştek tê ku yani yani rêveberiya xweser jê tê xwestin yani ew spas ji war ku wek divê nexweşxanak a Covidê çêkirin Covid 19 çêkirin yani wek divê helbet yani wek xwe dikin hikûmet divê karê wilo wisa bikin û û ev caiha a go weba a go a cîhanî divê ew jî hezirî kî jêr bikin. Halatê wilo de gerek tabûtin hebin. Ta ew tabût jî divê awakî fennî yani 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 bi awakî fennî bên asêkirin û ê ê ê ê ê ê gofat dibin ê go kesê gowa bişon kesê wan têxin hundirê tabûta gerek yani me dît televizyona ta me dîtin li Ewropayê li cemê li hemê yani bajarên û wek dibê paytextên cîhanê de me dît gelek guhdan dan tabûtên ê ku vê caihê vê webayê çûnin. Yani wexta go wexta go laşî wî wilo din di nav kefenkî de û û wek dibê naylonekê pê da dikin kabê çi ye nizanim. Bi rastî yani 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 heyata ew kesên ku raştirin wê cenazî jî yani di metirsiyê de yani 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 awakî jî yani îstihtarê de. Dûrê eger hinek lezgîn gotin gelek xweş got yani bi rastî û wek divê bandorek wê mezin li bû got her kes dixêstê her kesî de rastê bes bes sultan heye yani ew sultahan ew berpirsiyar e yani ana em an kesê an kesê çi destê wê tune bi rastî ne trimbêlê îsafê destê wê de ne ne ew imkanatê mezin ê xuyayî ê ser masê Tişkî wa tune nin, yanî êgo êgo muqeddiratê vî welatî dibin, êgo êgo daraeba ji xelkê distînin, êgo petrol destê wa dê, êgo nexweşxane ava kirin, ew ew yanî ji wa tê xwestin. Ji wa tê xwestin ku ew yanî yanî komîta ku wa heba wek ey kes, wek ey mirov, ne bes wek hunermend. Di vir de yanî tê gotin ino Kesên henin wek dibê kare kirin. Rastî ez teqdîr dikim dibe ku ew jî wek matmayî em jî man ew jî matmayî man û belkî dîtin bidû bê bê ku elam bibe dîtin ku wa hat veşartin. Belkî tişkî wilo hebe. Bes ew kesên ku zanîbûn ji ji şev fecrê de gava ku wefat bûye hunermendê me Mihemed Elî gerek yani gerek. Haziriya xwe kirbana ka em ê em ê çi bikin. Her kes gerek û bi taybet jî dezgehên ê nivîskara û ê rewşenbîra û ê hunermenda eger hebin. Yani eger ewana gerek karê xwe kirbana got ka em ê çi bikin. Gava yekemîn got ew tabût, ew cenaze derxistin ji mizgeftê, ji camiyê. Gerek kesek hebaya serê xwe hilda bigota bisekinin. Çê nabe hûn bidin hûn gav kêm meşin. Yani divê yekî wek ew zaroka got di mesrehiyê de di şanwa Odîb de. Bigota em çê nabe hûn hûn gav kêm meşin. Divê em hurmetê jêr bigirin. Ew kesana bi rastî jî giş xemgîn in, dilê wan êşe, ê got bi cenaze re meşiyanin, tev malbata wî nin, kesî wî nin, belkî ew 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 sedma mezin a got yani bes divî bû yek karibe ji war bê êdî besê ji bo çi yani ji bo çi hûn wilo nin. Fe dîsa ez dixwazim dubare bikim. Ê berpirsyar di ber vî tiştê ku dibûye rêveberiya xweser e. Encuman dîsa ciyê rexneyên ew jî divê rabûbana. Rast e me dîmenê hinka ji wan dîtin di di wek divê şahiya a vekirina kafêkê de. Hûn pîroz dikin wê yani wê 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 kafeya Gol Qamişlo vebû rast e û bi taybet jî wek divê Pirtûkxanak mezin e û kesên dostên me ne bes yani cihê wilo di carna şahîn herî mestir dawet in dawetê xwe em sekinînin û em berê xwe didin cenazê xwe em leşin. Bes divê dibe ha ji bo em jî izrekî ji xelkê re bibînin. Yani ê kesên û belkî yekî wek me li mala xwe ba mal qamiş ba min nebîstaya. Yani gelo hat îlan kirin gelo ji bo çi bilez wî veşartin gelo çima wî nexistin tabûtê bi hezarê pirsa çê dibin. Kesên berpirsyar di nexweşxaneyê de kesên ku cenaze teslîmî xelkên wî kirin, kesên ku xwe dîtin nêzîkî wî û xwe dîtin berpirsyar ber wî de, ew cihê pirsên divê mirov pirsê ji wan bike, ew cihê mesûliyetên berî hemû kesî, yê din mesûliya me teva exlaqî. El li vir mesûliya me teva exlaqî ye, gerek bêtir em li ser bisekiriyana. Belê, gelekî spas mamosta Ibrahîm. Wek me got bêguman kêmasî çêbûn û em karin bêjin hemî kesên li hundirê Qamişlo ew yanî gazin ji wa tê kirin. Çima wa ev mesele gelekî berbiçav nestendin û bi vî rengê hejarî hat binardkirin. Mamosta Zubêr wek min got di pirsê miş de henin ji kerema te re. Mamoste Zubêr pirsa yekem yanî ew çi em hinkî ser hunera Nemir Mihemed Elî Şakir rawestin. Her sê stranê godan te û bi gelemperî hemî stranên go nivîsandin û awaz kirin. Çi taybetmendiyek wî heye ku wilo bala xelkê dikişand bi taybetî ew stranên Mihemed Şêxo gotin û hemî stranên hunermend Mehmûd Ezîz Şakir stranê wilo bala yekî ew wek bêjin wilo canek ruhek tê heye mirov dikişîne aliyê xwe ve. Tu tu wek hunermend tu çawa vê meselê dinirxîne? Ev pirsa yekê pirsa duwa paşê ji te kirim bik. Belê. Ew tiştê ku di taybetmendiya Xwedê jê razî bi mamoste Mihemed Elî Şakir taybetmendiya ew tiştê ez wek hunermend ku min mulaheze kir yanî tiştê ku min tê didît stranê ku çê dikirin awazê ku çê dikirin nêzîkî nêzîkî folklorê Kurdî bû yanî wextên tema te li stra te te li stranê wî tu guhdarî dike Tu hes dikî ku ev stran berê heye, tune ye, stran berê tune ye. Bes çawa yanî rengê rengê awazê xwe ji ji nava folklorê Kurdî tanî. Yanî dihişt nedişt ku dûrî nedişt ku dûrî ew rengê rengê tona Kurdî bikeve. Ji ber wê yekê jî tiştê ku mere lê guhdarî dikir, mere hez dikir ku ev stran mere digot mere berê ev stran me guhdarî kirî ema te guhdarî nekir ji ber ku yanî wek ew jî wek kulîlkek çawa kulîlkek ku li çayê Kurdistanê çê dibe tu nizane navê wê çi yê ew jî kulîlkek ji axa vî welatî bû. Rengê stranê wî ew ê bimînin di dîroka miletê Kurd de û qet wê neyên jibîrkirin û ana wê bi seda bi hezara jî wê hunermend û kesatî jîlekê di dû mer bi dehê jîla ew ê werin di dû mer û li stranê wî vegerin û wê stranê wî hîn bi rengekî zanistî bêtir bi rengekî opera bi rengekî wê bên gotina vana îro belkî Qîmetê wan li cem me besît bin, em dibêjin stranek wisa yê tu were li strana rêwî û guhdarî bike. Ka bê çi hestê de ye. Ew muzîka ku ana kekê Lezgîn lê xist hesekî yanî yanî em tev di pêr çûn. Yanî evana evana hestê wî bûn, hestê xwe tanî ziman. Yanî ev bû tiştê mesela stranê ê got tiştê wî got min gotin jî mesela yek jê li ser Kerkûkê, Kerkûk dilê Kurdistan bû. Yanî gotinê di wê stranê de gotin gelekî xurt in. Yanî pesnê çayê Kurdistanê tê dayî, pesnê mêrxasa tê de dayî, pesnê pêşmerga tê de dayî, pesnê xweşbûna welat û giringiya Kerkûkê çî ji bo miletê Kurd. Strana din a got bêje welatê me pir xweş e, navê wê Kurdistan e, bo me wekî bo hişt e, bo dijmin goristan e. Ew jî her wisa ya strana dotmam elesas yanî stranek evîndarî yekser dotmama xwe dibêjî lê di hundirê wê jî di dîsa dibên di her navbera navbera perçak û perçeyê dinê de tim bi axa welat bigirêde ew ê kînga daweta min û te li dar bû li ser xaka Kurdistanê tim tim di nav di nav stranê wî de heta strana evîndarî jî tim navê Kurdistan tê derbas bû, tim navê ala Kurdî tê derbas bû, tim navê qehremana tê derbas bû û mixabin talî jî bê ala, bê al hat veguhestin. Yanî ana çi ezir çê bibin tê biborîn li ser vê pirsahanê te kir te hîn pirsek dijî tê bike ez ê du gotinê xwe bibêjim di vî derbarê bi rastî divê ku mere bibêjî yanî. Yanî Însanekî hevqey sal li ser li ser vê alê û li ser vî welatî û li ser şehîdê xwe û li ser bajarê xwe û li ser Serêkaniyê û li ser Efrînê û li ser Kerkûkê û li ser Hewlêrê û li ser Mehabatê û û Amedê heqwa tişt gotin û di nav stranê wî de heqwa ala Kurdî hat zekrandin ev însanê hanê yanî talî bê veguhestin bêyî ku ala Kurdistanê li ser li ser cenazeyê wî be. Yani bi rastî dîmenekî dîmenekî yani nayê wesifdan. Ê min bi xwe ev di sê roj yani ez derim û têm ez bi xwe re daxivim yani. Yani ev însan em êdî bûne em li xwe jî digirîn. Yani êdî em li ser xwe digirîn bêjin eger mamostayekî wek vî ana wextê em bêjin em bêjin qamek bilind bû Rast e belkî ewî nedistira, ewî stran ewî xwe xwe îtîbar nedikir hunermend. Ew wî diafirand, afirêner bû. Ewî stran, awaz çê dikir û me jî digotin. Hunermenda digotin. Fe ev ev cindîl mechûl, ev kesa ê ku di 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 pişt perdê de ew dixebitî û dida xeyrê xwe bê muqabil. Navê geleka li ser hesabê wî derket û ew ma ew ma îro wek mirovekî normal li bajarê Amûdê, Amûda ku ciyê qehremana yanî bi rastî gazin ji wan jî dibe, xelkê Amûdê qehreman in. Çawa çawa ev mirovê hanê yanî hiştin ku bi vî şêweyê hanê bê binaxkirin. Ya di de em dibêjin mesen rewşenbîrê me hayê wan jê çênebû, nake ku gelek rewşenbîr di ber çavê me derbas bû, yek ji wan Dîlawerê Zengî wek helbestvanekî, wek rewşenbîrekî, kesekî museqef hazir bû. Mesela Konê Reş qamek bilind e ew jî camêr yanî din yani he yani maqûl e van kesana bîr nebir wextê ku ew cenaze li ber çavê xwe didîtin. Qe neket serê wan û ev ev mirov ev ev ya ev ji kî jî ev ev ji kî jî ya kewkebî daketî nav me em dikin wî bê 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 ala Kurdî daxînin. Ev ya ji ku hatiye heta em dikin bi vê bi vê lawaziyê bi vê bi vê feqîrtiyê em dikin wî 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 veguhêzin. Yani gerek evan insana teman min navê du kesa got bi deha bi deha jî hunermend jî hebûn. Mamoste Zubêr yek deqe ji kerema te re. Gazinek ji we jî tê kirin wek hunermend. Yani yana yekî siyasetmedar bimire Partiya wî kare pê rabû, hemî partiyê dî jî dibe ev siyasetmedar bû pê radibin. Yekî nivîskar dimire, hemî nivîskar xwe din xwedî. Îro ro hûn hunermend wek hunermend. Yanî heta îro ro saziyek we, sendîkek we tune yê, neqabak we tune yê ku hûn karibin xwedî bi kêmasiyê li hevalê xwe derkevin. Yanî ev gazin ji we jî tê kirin. Bê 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 guman kêmasî gelek hat kirin di heqê vê qama bejin bilind wek hunermend Mihemed Elî Şakir. Lê belê hûn hûn hunermend kanîn. Yani heta hunermendê got neçûn ser gora wî ew jî yani gelkî kêm bûn. Ka tu çi dibêjî derbarê wî? Ev pirsa min ya dua bû. Keko em hunermend em jî beşek ji vê civakê ne. Yanî em bi selika ji ezmana daneketin. Ez jî wek te me, wek ê dinê me em jî hunermend in. Çawa civaka me, çawa partiyê me û siyasetmedarê me û rêxistinê me çawa hevdû nakin, em jî wek hunermend em hevdû nakin. Dûr wextê. Wextê tu bixwaz tu sazîkê çê bike ku di warê aborî de tu ne serkeftî be, aborî tune be, her tişt her tişt bi pera tê avakirin. Tu zanî tu li Ewropayê û tu zanî pê dema ku tu sazîkê çê bikî tu ji mirovekî re tu îro tu ji tu ji bajarê Oslo tu ji Nerwij tu were Elmanya çûn û hatina te bi kêmanî 500 euro ji te lazim e ji bona têkêta te û ji bona xwarin vexwarina te heta tu vegere. Her tişt her tişt bi wextê eger dezgehek kesatînî Kurd hene karin temwîla karê wilo bikin, karin bihêlin hunermendê her çar perçeyê Kurdistanê jî bi yek bin di warê aborî dikarin piştgiriyê bikin. Lê em wek hunermend em jî mirovnî feqîr in yanî em em yanî di fikra hinek hat ê hunermend me ti konserê me wek ê Michael Jackson çênebûyî got em bi bi sedhezara dolaran bisîn û em em karibin miletê xwe min dixwest em hêvî got ez ez min karîba wilo wek Wek hunermendekî xelkê ew ew hêviya min î a herî mezin bû ku ez jî rojekê daketama nav ewan penaberê me û min karîba ji her malbatekê re min diyariyek kirîbaya. Bawer bike em nikarin ji du mala re em nikarin bikirin ji ber ku em jî rewşek me heye. Lê mesela gazina ku çima em hunermend em lê bi xwedî derneketin mamoste Îbrahîm Yûsif jî anî ziman. Yanî di di ecelakê de ev mirov hat veşartin yanî hûn tev dizanin ana em di hecr sihê de ana em li Ewropa em tev di em ana bajarê Elmanya ez zanim cihê ku ez lê ez û mamoste Ibrahîm em nêzîkî hev dûn ana em nikar ji malê xwe derkevin ji ber ku gelekî korona pir bûyî û bi emir ji dewletê em nikarin ji ber wê yekê jî em bi şev diseherin em bi rojê raketîne. Yanî roja ku ez pê hesiyam ji ber ku karekî min hebû ez rabûm ser xwe Saet daha ez mecbûr a maya. Min Facebooka xwe vekir min ev nûçe dît ez sedimî. Yani eger ne ne ew karê min jî ba belkî saet yek û du do sê jî min nebihîstibaya. Yani di saet şeşa de di saet şeşa de emrê Xwedê kir di saet heşta de heşt neh hat veşartin. Me çavê xwe vekir me dît yani baş e. Yani gazinek me ji wan hevalê me li hundirê welat ew kesê rewşenbîr. Telefonê me cem hevdû hene, Facebookê me cem hevdû hene, yek telefon ya imkaniyatê we tune, imkaniyatê me hene li vê derê. Bara mesela peywendî bi mir bikirana, bigota kek Zubêr ev mirovê hanê emrê Xwedê kir, mamostakî mezin e. Îro ka em em hûn li wê derê hûn kar çi ne bigota keko çi ji me tê xwe herî kêm herî kêm Me karî bigota, min karîbû ser hesabê min î xas yanî bigota jê re tabûtekê mesela. Tabûtek bidin yanî bira ne bi şêweyekî îro lê me çi zanîbû bi vî şiklê yanî bi vî şiklê go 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 yanî ez nizanim nizanim çi navî lê bikim. Yanî teşkîja hunermendî ji bigota xwe nedidan paş. Hunermendê li Ewropa tev dijî camêran min dîtî yanî gelek cara Me em li alîkariyê geriyan ji wana hevalnî xwe, dostnî xwe, her kes jî keskî xwe ji ber erkê xwe nedayê alî lê bi şêweyekî gelekî ecele çêbû keko. Yani bi şêweyekî ne, me, me, heta me bihîst hat binaxkirin çû me dîmenê veşartinê me dîtin. Me ew jî ê, ê dubare me dîtin ne ê go em bêjin zindî vedişartinê. Me dî go derxistin mesen arta derxistin çend dezgehê dinê derxistin me sûret dîtin me dî vayê mesela qediyayê xelas bûyê. Yani kêj me xwe ji ber mamoste bida alî ji wana go go em karibin em bi merasîmê awa wî tiştê go lazim bivaya. Tiştê go lazim bivaya şexsê min yanî ez amade bûm yani çi tiştê go bata xwestin. Rast e çawa rast e mamoste Zubêr bi rastî ez ê gotina te tekez bikim ji ber xortekî gotibû ka te te çima bi erkê xwe ranebûyî ez ê ez ê bersiva wî bidim ne tê bersiva wî bide. Bawer bikin gelê camêra ne yanî vay Ferîd Biro dibêje انه لماذا لم تقوم بواجبك كفنان لماذا تقول انكم انك متألم وتبكي على حالك هل كلكم تعبتوا لك كل الحب هونەرمەندێ دەلال. Ez ê ez ê bersiva Ferîd bidim. Ferîd jî doskê ezîz e, silav û rêz bo wî heye û her wekî dî jî Şevger Hovik gelek cara nivîsand. Silavên ji bo te ve heye. Ez û kek Zubêr em iştexilîn me got heger hevalê wî, xwediyê wî li hundirê Qamişlo dema berî veşartina wî bigotana xelkê li Ewropa ji mir hinek pera bişînin em ê karibin tabûtekê jêr li dar xin xweşik. 100%. Cenazetekê xweşik. Bi rastî min û kek Zubêr me got bi kêmasî her yek ji me got bi kêmasî welew taban nagê qîmeta got got tiştê got hunermend her yek sed yorikî bişandana wê ana bibûna meblexek mezin wê cenazetek li gor bilindbûna wî ezameta wî wê wê li dar ketana. Lê mixabin tiştekî wan nebû yanî a mixabin. Ecelak çê. Belê belê. Tu dixwaze li dawiya dawiya axaftina xwe tiştekî bêje ez herim cem. Wellahî gelek gelek tişt li dawiya axaftina me yanî gelek tişt hene bi rastî te dî ji ber ku em jî em gelek bûn me her kesê nikarîbû her tiştê a dilê xwe baniya ziman û li ber qamek wisa bilind wek mamoste Mihemed Elî Şakir ew Cindî mecûl ew kesê ê go ê go ew wî ked û xebata mezin di ber vê çand û hunerê dikir. Gelek gotin, gelek mijar gerek in ku ev mirov mere karibe mafî lê vegerî. Lê kesê wek wî, kesê wek mamoste Mihemed Elî ew ê ne bi betaniyekê bi bê bibîranîn û ne jî bi tabûtekê. Ew di dilê miletê xwe de ye. Ew çûke dîrokê yanî serok tên û derin, Siyasetmedar tên û derin yek cihekî digire lê kesê wek mamoste Mihemed Elî Şakir kesek cihê wî nagir. Evana evana di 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 dîroka dinyayê giştikî de evana dikevin dîrokê namînin. Evana vay serokê Amerîka ev ê ê çel û çendayî tê tê guhertin Sibe wêkî dî jî dîni şûna vê jî. Yanî derin tên biska tu wer li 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 nivîskarê wan Li hunermendê wan ewana dimînin Xalidin ewana dimînin. Fe Mamoste Muhammed Elî ew ê ne bi tabûtekê bi wê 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 qedrê wî pê çê bibe. Ew qedrê wî bi hunera wî, bi karê wî, bi xebata ku kir di ber miletê xwe de xwezî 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 ne bi vî şêweyê hanê biçiyaya. Ew ê belkî hema bi kêmanî êşa wî ji bo me wê hinekî sehal ba. Lê bi rastî ev dîmenê ku me dît mirina wî, koçkirina wî li cem me bû di êş. Bû di êş. Yanî em li xwe dinerin pirsa biraderê gokir ser mesela ku hûn li xwe digirîn erê em li xwe digirîn. Em li xwe digirîn. Îro min jî û kek Bengîn Hikmet Cemîl ew jî got ez ji biryara xwe û wesêta xwe got rojekê ez mirim min li welat veşêrin got ez îdî dibêjim min li welat veneşêrin min li Ewropa li cihê gilkî derê min li wê derê veşêrin. Ez jî eynê gotinê dibêjim heger wê veşartina me veşartina me wê wek a Mamoste Mihemed Elî Şakir bi xwedî vê keda mezin wê bi vî şeweyê hanê veşartina me wê ew bi nana bera li vê derê me bavêjin şe'lekê û ne me bavêjin avekê û ne lazim e ku em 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 herin em li wê derê bên îhanekirin. Saeta we xweş gelek gotin hene me re dixwazim bibêjin. Mamoste Zubêr bê guman êş êş mezin e. Êşa me tevayê êşa me mezin e. Hevalek heye ez bawerim min şaş kir nav bera Ferîd Biro û Xeyriddîn Biro Xeyriddîn Biro ez bawerim ew hunermend e. Her di jî birayê hevdû ne, dostê min in, ezîz in, silavê min ji bona wan. Belê Xeyriddîn Biro heger tu dengê min dikî dixwazim mudaxelakê bike. Ev mesela vê teknîka me em nikarin mudaxelê bikin. Tiştê ez karim bêjim heger kekê me Xurşîd Elêwî karibe rabite ji te re bişîne û tu derbasî stodyo bibe tu kare mudaxeleyê bike an jî pirsek te hebe tu kare pirsê binivîsîne em karin deyên ser şaşê em bi hûrbînî wê pirsa te bixwînin. Û hemî kesên bixwazin jî pirsê xwe dinivîsîne em tînin ziman ji xeyrî mesela sixêfa yekî danîbû tiştek danîbû kek Zubêr hemî hevalên hêja mêvanên min ê ezîz gotibû ew naylona şîn li ser cendekê wî danîbûn ji bo ku nexweşiya korona belav nebe. Niza çiqas ev mesele rast e ne rast e ez vê nizanim. Rast e mamoste ew çentakê yanî em tev em nexeşîmin heta wê derece yanî çentakê wek çentakî tê girtin ev ê ji bona taybet ji bo nexweşiyê korona çêkirin ji bo yanî bêhn dernekeve yanî nekê kesekî tamam eger xisibana tabûtekê de tev wî çentê hanî xisibana tabûtekê de gelo ew ê ne amintir baya wê ne amintir baya go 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 ew çente tenê li ji derve yanî di hundirê tabûtekê de yanî ew tabût ew ê çi kêm kiriba zêde kiriba yan jî pir nebû yaw tabûtek jî tune betaniyek xweşik gurze gul sûretekî wî li ser yanî ev qeysê ev mirov li cem we ew qasî bêqîmet bû. Belê bêguman mixabin. Xwişka me Mizgîn Hesko silav û rêz bo te dibêje kek Ridwan Ken'o gelkî dixwaze mudaxilakê bike. Mixabin weko xwişka Mizgîn ti jî teknîka vê meselê zane heger karibe kek Xurşîd Elêwî rabit jêr jî bişîne em kêfxweş in. Ku xelkê me mudaxela bikin û hestê xwe bînin ziman lê mixabin ev teknîk gelkî ne alîkar e wek mesela Skype ewa ku em hemî kesa jî derbas kin ew kar pirsa xwe binivîsîne em ser şaşê belav bikin. Kek Silêman gero ez ê berê xwe bidim te. Mamoste Silêman yekî nivîsandibû. Ez ê ji te re bibêjim yekî nivîsandibû gotibû ene kesê erê ambulansê wa tunenin ew siyarê saaf tunenin cem wa lê karîbû karîbûne du cenazetê bimeşiyana û gotarek jî li ser gora hunermend bixwendana. Yani taban wexta em gaznaj ene kesê dikin em gaznaj îdara zatî dikin ji ber em hêviyekê mezin di wa dibînin ku ew xwedî miletin ew xwediyê miletin sibe pêşerojê wê bibin ew hikûmet ji bo vî miletî. Wexta qamak mezin wek hunermend Mihemed Elî Şakir wefat dike û bi vê rengê hejarî tê veşartin ew gazna herî mezin in. Tu çi dibêjî derbarê vê meselê kek Suleyman û gotina xwe ya dawî kerem bike. Kek Silêman dengê te girtiye ez ê dengê te vekim deqakê. Vebû. Gotina xwe rast e ez karim çêkî zêde jî bêjim. بعربي ديجين كلنا مسؤولون ولكن بالدرجة الأولى إدارة ذاتية أو سلطة أمر واقعة أو أنا مسؤول درجة يك وكي كنا قوتي كان بو أنا كسي بشوي أنا كافية قلعة رونشتنا پیروزبای کرد امجی وکی ما مصطفى ابراهيم يوسف گوت پیروزبای وان دکن كيف فشل لێ بەس گرنگ هەیە و گرنگتر هەیە ینی یەک وەکی محەممەد علی شاکر بمرێ و بە vî rengî yanî nede kes bin û vî rewşê ew bê bi rastînî yanî nizan bêm çi gî berpirsin hene kesê jî kanibû nizam kî ji niha jî mamostan gotin yanî tabûtek bikira ala Kurdistanê Mihemed Elî Şakir helbest û stran ser ala Kurdistanê gotin ala Kurdistanê nanî bo bikira ma ala Kurdistanê çi ew bû yani şûnê ew kîsa rast ew ew kîsê ku têda kanibû ew bikira bi ala Kurdistanê û tabûtek tabûtek çi ne 100 dolar jî naçû yani mexsûd bû emelî va yek va ne bes Mihemed Elî Şakir çêbû bi berê bi heme yani bêxwedî ji heme kesê mubdiê me re çêbûn em li hêvîna tiştê çû çû em li hêvînê bi rastînî tiştê be ew tekrar nebin dubare Mehmûd Ezîz Şakir birayê wî nihayî xweş e bi saxî miriye yani rewşa wî çî el vê derê me xweş rewşa wî zanim طبعا rewşî pir pir kes hene wan nimûze ji Reşîd Sofî anî wekî wî pir hene Hisên Sofî Fenan û Dîn Mesofî vê derê yani hinek fena yani hene mecal nihaiyen jê re tune ku hetanî Yêna wê gotî kanibin heqî xwarina xwe bikirin. Yani maleke mezin e kulune mesulun lazim e gîşkî millet ewelen tacirê me heta na tacirê me wetanî mixabin ez xwe kêm dibînim kêm kêm ticarê wetanî Kurd hene ticarê me bircivazî me bircivaziyeke bi rastînî ez ezî ye nexweşiyeke ez ezî vê rê ji partî siyasiyan hîn xerabtir in. Zanî dixwazim bi rastî ew û yanî bi wî adeteke ev adeta ji me rabe yanî va tiştê ku bi nemir Mihemed Elî Şakir re çêbû lazim e bibe dersek heme kes jê ibretê werbigire taybet jî partî siyasî kesê dewlemend tacir yanî ew û saeta wa xweş yanî va nizam. Xweş Silêman bi rastî îro dîsa ji ez dibêjim min vîdyoyek wî dît go bûyerek nema li Kurdistanê ku mamoste Mihemed Elî Şakir stran ser çênekir. Heta stran ser dagirkirina Efrînê çêkiribû, dagirkirina wê dema Kobanê gelek çêkiribûn. Heta li ser serê kaniyê çêk yanî hertim hest û mestê wî li ser tiştên Kurdistanî bû. Qado Şêrînî dibêje heçê dixwaze biaxive wan di riya WhatsAppê de beşdar bikin bi deng. Eger mamoste Qado eger hevalê min bin kesê dixwazin beşdar bibin û WhatsAppa min li cem wa hebe ser çava mobayla min li cem min e ez karim dengê wa bigihînim millet wê çaxê ehl û sehla xema me ji kes kêrtir neyê. Bû du saet kêm ribek em bi hev dûr diaxivin ez ê heger kes derbas nebe ez ê dîsa li mêvanê xwe vegerim her yek ji we du deqe û karibin gotinê xwe yê dawî bînin ziman li ser canê nemir Mihemed Elî Şakir wê tiştekî hêja be. Em ê dest bi Hisên Şakir bikin. Mamosta Hisên Şakir ez ê mayka te berî her tiştî vekim û ez ê te bînim pêşî ji bo gotina xwe axaftina xwe bînî ziman. Kerem bi tu çi karê di vê roja xemgîn de? Ji me re bêje çi gaznê te ji milet henên, em ê çawa xwedî li kesên xwe yê hêja derkevin. Kerem bik. Wasî gaznê Belê belê fermo. Dengê min tê waye. Gazên ji millet Kek Husên deqekê bi kerema te re Mamoste Xêriddîn bi min re yê li ser telîfonê. Mamoste Xêriddîn deqekê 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 bes Xêriddîn. Têkaribe biştexile ez deqekê mişkile deqekê nizam ege deng digihê miletana wilo kerem bik. Mamoste Xêriddîn bi min re yê li ser telîfonê. Mamoste Xêriddîn. Belê êvar baş. Êvar baş. Êvar baş mamosta. Gelo hûn dengê wî dikin an? Erê êvar baş. Dengê min tê we hevalo? Deng heye belê deng heye fermo. Êvare we tev de bi xêr û xweşî bê. Ez bi xêrhatina mêvanê hazir dikim. Serçava. Hurmet bo hemû temaşevan û guhdaran. Deng tê we? Belê belê berdewam bike deng li me vediger mixabin nizanim wekî mesela teknîkî Sersaxiyê ez destpêkê sersaxî destpêkê sersaxiyê ji bo malbata Muhammed Elî Şakir dixwazim. Sersaxî ji bo miletê Kurd dixwazim. Tenê min dixwest ku ez bêjim em Kurd tenê ji bo bîranîna ne yan jî ji bo xizmet û berxwedanê ne. Xwedîderketin ji bo rehmetî bi vî rengî ti carî nayê qebûlkirin, cihê şermezariyê ye. Divê partî û rêxistin û nivîskar û rewşenbîr û helbestvan, yekîtiya nivîskaran ji vê xewa giran rabin. Qedrê însanê xwe yên zana em bigirin. Qedrê siyasetmedarê xwe û rewşenbîrên xwe bigirin. Sûretek însanî bidine xwe da ku xebatkarê me karibin karê xwe berdewam bikin û em hemû bi hev re arîkar bin ji bo em hemû şirîkê vî gunihî ne. Ne tenê şexsek û dido ne tenê partî û rêxistin. Em hemû însanê Kurd çi kesê xwe bibîne welatparêz û birûmet şirîkê vî gunihî ye. Ji ber ji me tê xwestin em weke însanê kurdperwer li vî însanê hunermend xwedî derkevin û mixabin em xwedî derneketin. Hejmara rexnedara ew kesên ku li malê xwe rûniştîne bes karê we rexne ne. Hejmara we bêhtir e ji hejmara xebatkaran. Divê em her yek ji derba xwe de xizmetê bikin. Ji ber welatê me nîne. Divê em hemû alîkar bin. Zindanê me nînin em em werin hevdû muhasebe bikin. Tenê rexne bikin. Ne karekî dirist e. Rexnekirin tenê ne karekî dirist e. Ew kesê ku rexne dike divê ew jî tevlî xizmet û xebatê bibe. Min dixwest tenê ez vê ji we teva re bêjim û careke dî jî ez serkeftinê ji we tev re dixwazim û sersaxiyê ji bo malbata hunermendê mezin, hunermendê hêja û bi nav û deng Mihemed Elî Şakir re dixwazim û ji bo gelê Kurd timamî ez sersaxiyê dixwazim û stême çavê we tev de û hêvîdar im û tev de serkeftî bin û bi hev re alîkar bin û careke dî bi vî rengî ev sûret berdewam nebin. Li gel rêz û silav şev baş. Şev baş gelekî spas ji bo mesaja te mamoste Xêrdîn hunermendê hêja. Belê me dengê mamoste Xêrdîn biro bibûrîn me nav şaş kir. Min got Xêrdîn Murad ew jî siyasetmedarkî me yê hêja ye. Silav û rêz bo wî. Silav rêz ji bo Xelîl Qadir, Xelîl Abdulqadir ew jî bê guman wek dibêjin bi gotineke erebî heye mefcû e. Êş û azara wek dibêjin nava xwe tîne ziman bi va gotinê xwe yî balkêş. Bê guman kek Xelîl yek çiqasî bêje derheqê vî mamostayê hêja em kêmasî gelek mezin bû hat kirin. Em hêvîdar in dubare nebin, em hêvîdar in miletê Kurd ti carî xemgîniyê nebîne û karibe pêşerojê ev meselê ha derbas bike. Dîsa mamoste Hisên ez ê vegerim cem te, ez dixwazim gotina te guhdar bikim. Kerem bik fermo. Bi sedeqekê ez ê dengê te vekim, dengê te min girtî ji ber deng dengvedan dida dema ku mamoste Xêruddîn diaxivî. Kerem bik fermo. Spasiya kek Xêredîn dikim, Xêredîn Biro û ez bi rastî ez ji dengê xwe tev dengê wî dikim. Yanî tiştîn yanî di cî de gotin tiştîn wek ereb dibêjin waqiî û em dibêjin bi hêvê me yanî ez bibim yanî çi hunermendê dibin ino ev Ev dîmen û ev ev şi awayî vî ev dîmenê vî awayî derbas bû dubare nebe. Carê din dubare nebe yanî. Gelek hunermend hene yanî gelek rewşenbîr hene, gelek helbestvan hene, gelek mubdeînê me hene. Yanî mubdeînê me gidim em di jiyana wan de em nikarin tişkî wan bikin hema bira wexta koç koçber bibin Ma bira bi suretekî muşerref be yanî. Ez vê ez vê dixwazim. Û dîsa jî sersaxiyê ji miletê miletê Kurd teva dixwazim û Xwedê we teva biparêze û spas dikim ku we ev derfet da me û ev xelek çêkir ser mamostê nemir Mihemed Elî Şakir û Xwedê wî bi dilovaniya xwe Spas gelekî mamoste Husên ji bo beşdariya te. Ca xuyayê kek Ridwan Ken'o dixwaze derbas hema kengî derbas bû kek Xurşîd dikarî wî derbas bike em karin lê jî guhdar bikin. Kek Lezgîn ez dixwazim xwarzê berî wê ez ê dengê te vekim. Ez dixwazim gotina dawî jî derbarî koçkirina xalê te Mihemed Elî Şakir bibihîzim ji te û tu kare çi bixwazî ji milet pêşerojê de karibe ev mesele dubare nebe, mesela veşartinê û em karin çi bikin ji bo ji bo ku ev wek bêjin irsê vî mamostayê hêja em karibin biparêzin, em karibin xwedî lê derkevin. Kerem bik. Eger ev iştexeliya min dawî ez spasiya we hemû dikim kak Silêman ger vê niha behsa navê min kir jî ez piçkî bi teknîkê biliya bûm mecal neket ke spasiya wî bikim. Ez spasiya hemû hazir hazir ku hazir bûne dikim. Milet hemû dilêşê mamosta ne û dilêşê hemû hunermendan milet hemû ji hunermendan hez dikin. Tu nikare behsa milet bike, milet gaz nadikin. Milet dixwazin, bi rastî jî dixwazin ku nedixwazin ev tiştê hanî mamostar çêbibe û bi çi hunermendekî çêbibe. Gelek tişt kak Zibêr anî ziman bi rastî jî nuqatî wî hemû ez nixwazim dubare bikim. Di gelek munasebatê ku li vir çêdibin bi rastî jî ez spasiya wî dikim. Kak Zibêr berî me hemû gava pêşî davêje ama yek ji wan ya dawî ya ku rehmetiyê mamosta Seîd Yusuf çû rehmetê ez ez pê hesiyam ku mamosta wana pê rabûne mamosta Zibêr Saleh û kak Hemîd wana pê rabûn tiştê ku ji destê wan kirin bi rastî kirin heger weko negot ne vê ecela hanê baya wê tiştek li vê de jêr çê bivaya dîsa jî di berî gişî di mamosta Zibêr wê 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 berî me hemû ba tevî go xalê me yî bes ew ne xalê min tenê milkê milet hemû yî mamosta ez ê pirsekê ji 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 kesê pirsyar li Rojava bikin. Niha wextê ku Mubarak çê dibil vê de ku serokê Fransa mesela ne bêjin dibê tê hazir dibil li mubara futbolê na ku dilîzin serokê Fransa tê hazir dibe gelo ew qîmet dide xwe ya qîmet dide tîpa futbolê ya ku dilîzin. Berî gişî qîmet dide xwe Ya di duwa qîmet dide vê tîpa fotbolê ya got. Bêguman belê. Way ne way. Belê. Ne. Tu bala xwe bidê bê berpirsiyarê Ewropa û cîhanê bê çi bê çi teamlê bi miletê xwe dikin heta ku qîmet bidin xwe û dûra qîmet bidin miletê xwe. Ne? Ev tiştê ku niha yanî gaznê me hene heger meselen meselen nimûne berpirsiyarê serok belediya feredin Qamişlo serok belediya Amûdê hazir bivana çend kesê berpirsiyarê partiyê wan de re hemû hazir bivana gelo wê qîmet biba bidana xwe ya wê qîmet bidana mamosta ez bawerim wê qîmet bidabana xwe berî jî berî ku qîmet bidin mamosta ji ber ku mamosta berê xwediyê qedrê xwe yî xwediyê îhtirama xwe yê di nav miletê xwe de Yani ya tiştê ku çêbû kêmanî ne ji mamosta re bû kêmanî ji wan re bû. Ez ez hêvî me evî tiştê hanê dubare nebe. Gelek hunermend û mamosteyê me di nav di nav me de hene hîn sax in. Bera li wan bi xwedî derkevin. Yani yek ji wan hema yek ji wan ez kîj be Salah Heydo nas dikim. Salah Heydo insanekî bi giraniya xwe zêr hêjayî. Ez dixwazim xelkê naskirin bidim bi Salih Heydo. Ew nimûnak ne. Salih Heydo ka yani jiyana xwe jiyana xwe hemû xist xizmeta folklorê Kurdî û strana Kurdî. Ez yek ji wan kesê ku me sê çar roja wî mêvandarî kir hat çaketê xwe li bin serê xwe dixist digo ez tişî naxwazim. Ez xwazim bes vî karê min bi ser bi ser keve. Ez xwazim strana bidim hev. Jiyana xwe emrî bekî bû 5 sal hîn zewicî bû yani rast kir. Yani kesê wek Salih Heydo wek hunermend Mehmûd Ezîz hîn sax in. Ev kesana heger em qîmet nedin wan em qîmet nadin xwe. Berpirsiyar, mesûl, yê go yê go xuya xwe dibînin bar cî ku berpirsiyarekî mezin li ciyê perpirsiyê ne, awana heger qîmet nedin hunermendê xwe, qîmet nedin miletê xwe, qîmet nadin xwe. Belê, bêguman Lezgîn. Ez vê tiştî dibêjim û ez spasiya we hemû dikim û spasiya kanala Peyv TV dikim û spasiya te taybet kak Abdulbaqî dikim û hemû mêvanê me yê hazir kak Silêman Gero, kak Zubêr, kak Husên, kak İbrahîm dikim. Gowa vê ev derfeta hanê da me ku ez dengê xwe bigihînim milet û êşa xwe bigihînim milet û yanî ev hereka ku we kir bi rastî jî cihê spasiyê ye. Gelek spas ji bo te kek Lezgîn. Ev erkê me yî wego dibêjin wacibê me yî û em wego kek Îbrahîm hertim jî dibêje em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ti carî xwe ji ber miletê xwe nadin alî çi mirovekî hejar be çi mirovekî zengîl be çi mirovekî dan dabe çi mirovekî nedan em mirovekî Li gor mirovetiya însan û bê guman însanê godanê dide berhemê wî henin ji bo miletê wî êş û azara miletê xwe ber bi çav disîne û cihê wî rêza wî gelektir e û mezintir e. Mamosta Îbrahîm ez ê berê xwe bidim te berî mamosta Zubêr gotina te ya dawî em dixwazin bibihîzin derbarî vê em bêjin behiya xemgîn ya ku koça dawiya mamosta Mihemed Elî Şakir te çi ji me bînê ziman mamosta Belê, belê rastî wilo gelek gotin hatin ser ziman. Berî ku ez biaxivim bi rastî kek Ridwan Ken'o hunermendeke û xort tev wî nas dikin hevalê me. Yanî di van yanî munasebatê ku çêbûn rastî her dem jî yanî hazir e yanî tim hazir e. Xwezî bi derba siba pênc deqa ew jî bi ber biaxivin. Gotinên hatin gotin an hat. Kontrolê di ser dixebite ku wî beşdar bike. Ku beşdar nebû jî bere telefona em bide yek kar diriya WhatsAppê derbas bike. Baş e. Baş e. Di di vê semînarê de yanî gotin hatin gotin wilo tiştek cem me Kurda heye û bi taybet jî wexta ku yanî tirsik hebî em dibê tev. Na Ew zemanê em bê tev çû. Yekî gunehekî mezin kiriye û yekî gunehekî piçûk kiriye. Divê em nebên tev de yani divê em destê xwe deyên ser birînê ka kiriye. Bi rastî em bê tev em derfetê din ê ku şaş dibin carek û du sê û berdewam bikin şaşiyê xwe. Na em ê jêr bêjin tu xwediyê şaşiyê tu tu şaş bûyê. Ana em divê dezgeh tev. Yekîtiyên nivîskara tev. Na yekîtiyên nivîskara henin. Hûn karin ji war bêjin di vir de hûn şaş bûn bes hin henin hin henin yani ji bo yani ew karin vê gotinê bêjim cara yekemîn tê gotin. Çilo me digot yani الامر الواقع يعني وقت دستداریا الامر الواقع ev jî nivîskarin hin ê emr الواقع çêbûn dema cengê de û dibin siya tifingê hinek hatinin yani bi rastî hevalên xwe derve dixin. Navê me tê gotin ber hinek nivîskar ber hinek xwedî dezgeh ê xwedî gotin dibêjin dibê ka ew kunin ka çima hûn guhdarî li wan nakin divê vana ê derve divê vana ê derve rastî ê em derve jî em karê xwe dikin û hundir jî bi rastî em deş xelkê xwe em naqerin tiştê goş me bê em ê em ber miletê xwe dimê bikin. Tiştên henin dîsa ez dixwazim yani ez bêjim taybet jî ew mesela a gunhê mezin û gunhê biçûk Yani wek tevlîhevkirinek kaxeta li cem me heye. Anha me wala enkesê jî. Yani min bixwe min got enkesê û û wek dibê rêveberiya xweser. Yani bi rastî na enkesê heta estekê berpirsyarin wek kes yani hat gotin gerek gotinek wa heba gerek dû cenazeyê biçwana a rastê. Bes ê ev gunhê mezin kiriye. Ê ku ji destûr daye ku ev cenaze ji nexweşxanê derkeve û herê camiyê û berê bidin goristanê ev in ê ku berpirsiyarên ew dezgehên ê tabi'ê wan tabi'ê tabi'ê vê rêveberiyê ew berpirsiyarên berpirsiyara mezin a wan e. Divê me roj war bêjin roj tevli hevdû neke yanî. Yên ku yanî ême ku em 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 kek zibêr yanî çalakiyê me tev da dibînî. Her çalakî ke çê dikin em ji bêrîkê xwe karmarê xwe alî hevdû dikin. Heta vê deqê kesî alîkarî me nekiriye. Ne Süleyman ger gotin gelek got gotin gelek xweş got bixwest careke wek semînarek taybet jî bigotaya. Bi rastî kes yani na ez nizam gotinek tehl bêjim yani yani wacibê xwe bi arkê xwe ranabe wek maldarên Kurd. Xwediyê maldarên Kurd hinek hene bi rastî jî ha yani ti carî negotin em yani van yani karibin bisekinin ji bo şevekê ji bo şîvekê ji bo nizam çi bin kar bisekinin bes alîkariya çandê alîkarina alîkariya çapkirina kitêba alîkariya fenana gelek hunermend henin nikarin her stûdyokê û stranek xwe bêjin. Berhemên rehmetiyê Muhammed Elî ka yani go hinka alîkarî kirbana jêr ma çap nedibûn heta niha. Ew ew qasranî û çapek û du û sisê û çar û pênc û û li ba me ev malbat wek reha bînin yani. Ji bo çi? Divê em rastî ev tevlîhevkirina kaxeta divê ez dixwazim îro bêjim. Ev tevlîhevkirina kaxeta yanî reveke ji ji metirsîkê reveke em em dixwazin xelkê gişa gunehkar bikin na em destpêya xwe deynin ser xwediyê guneh filan kes te guneh kiriye biçûk yanî yek yekî dikujê û yek ji yekî gotinek nexweş dibêjî em divê her du gunehkar in na ne wek hev in divê em berpirsyar bin û ev rewşenbîrê ê got bû 10 sal jî çepka dixin ji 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 vê rêveberiyê ew jî divê me roj war bêjî gunehê we çi ye yê ku bi rastî jî hat gotin yanî hineka xwe rov ro xwe yanî xwedî helwest bûn hêdî hêdî berê xwe didin wan û dû wan çepka dixin yanî em dirin wek kesê gok dest destê xwe xistin destê sîstema çilo sîstemê berê xelkê destê xwe dixistin destê wan ev jî hinek henin destê xwe dixin destê sîstema a a a nuh eger li ser kulê me yani ser me nesekin yani ser pirsên me nesekirin em yekîtiyê nivîskaranin em yekîtiyê hunermendanin divê alîkariya me bibe ji hundirê ji welatê me destê xwe ji ber kesî ve nagirin tê bîra me mamoste Seed Ferso Silav minî germ jê re rastî jî ew jî tevlî heme yani derfetê wilo dibê munasebatê wilo dibê Seed berî 15 sala gava ev yekîtiya me nivîskara û komîta maf û çêbûn ji vir got got xwezî alî me bike wilo alî avakirina sazîkê ji bo hunermenda gelek kêfa hat rastî mixabin ez derketim dûrî welat û nizam bê giyan çi astê ala kullin rehma Xwedê li rehmetiyê mamoste Mihemed Elî bê gelek bitxwest yani ez xwazim gelek cara em carin din jî em karibin em û bilî me jî em ser bisekinin ser karî wî wek mamoste wekekî. Kar kiriye di warê fêrkirina şagirda û dibistana de û rûniştinê wilo firehtir jî hunermend bên ser ser mafî wî biaxivin hin hinek çil rojiya wî de ka gerek ev turasî wî ê guhiştiyê ka min çilo em ê biparêzin ji bo ku destdirêjî lê çênebin yanî gelek kar pêşiya me hene heger ji bo em em xwe jî em ne yanî munasebatî bin bes ez dixwazim vê gotinê bêjim ji bo mamosteyê me hunermenda em yekîtiya nivîskaran in yanî tiştên hene em em karin yani wek bi pirtûka ku hebe serrastkirinek em çapxanakê pêşwakin rokek em karibin wek weşanxanak me çêbibe lê mixabin yani em yani em nikarin dest dirêjiya bikin em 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 yani karê we jî bikin yani a mamoste Seîd Yusuf tê bira me em em axivîn û hinek hunermend jî zanin me got em ê çi rojiya wî çêkin ji ber ku ji ber ku yanî wek dibê eza wî me nikarî awakî xweşik çêkin ew ew nizanim çawa mamoste me bihîst got mamoste Zibêro çêkin di cî de bisekînin me got ew xwediyê maf in ew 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 ê pêşîn em ê alîkar bin ji wan re mixabin di eynê rojê de ew zanin yanî çalakîk me hebû yek wa hebû û her carekî ketin rokê me nikarî em em beşdar bin û û karê me gelekî giran bû rojê yanî bi dehê xwediyê weşan xana yanî yanî karê wan nav destê me de û me nikarî bi ji wan biqerin em alîkar bin bes dil û canê xwe bi wan re bûn em spasiya wan dikin û em alîkar bin ji wan re ana ez dibêjim wek soz yanî û têkiliyê me bi hevdûr hene ji rastî mamoste tev jî hunermend alî me dikin û em jî alî wan dikin û yanî ji munasebatê me qut nebûn em jî ewa qut nebûn rehma Xwedê li mamoste bê serê we teva sax bê. Spas gelekî mamoste Ibrahîm. Ez ê herim cem mamoste Zubêr. Mamoste Zubêr te behsa çilrojiya wî kiribû got te gotibû em karibin di çilrojiya mamoste em hinekî ji awazê wî ji musîqa wî bînin ziman. Ez ê berî wê dengê te vekim mamoste min deng girtibû ji bo xişxiş nere her kesî. Ez derfetê didim te tê gotina dawî bêje wekî dijî çirrokiya wî hege tu pê hizir dikî ji ana ve ji bo xelkê hunermend karibin beşdar bibin. Kerem bik. Belê, berî bernamejxan berdor axivîn ez û te mamoste Abdulbaqî te got wê munasib be em tiştekî bibêjin nebêjin min got îro ji ber ku bi rastî birîna me hîna yanî germ e û ana em xemgîn in ji bona mamoste em ê stranî wî nikarin bêjin lê di 40 rojiya wî de em karin wê rojê em karin dîsa di sê saetekî em karin bi wê şevê gişî em karin bi dûre bin em karin dîsa behsa wî bikin em stranî wî bibêjin em bîr bînin wajibek li ser me ye yani em ev ne ne minetîk e yani mamostekî wek wî em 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 deyndarê wî ne tevlî got em yani tiştekî ne bi destê me çi ev em qedera Rebbil Alemîn û mirina em tev di ser vêriyê ne. Li ser meselê veguhestina wî û îro ev dîmenê got ber çavê me derbas bûn dîsa jî em xwe dibînin berpirsiyar yanî meselen dema di nexweşxanê de bû me karîbû peywendiyê xwe kiribana malbatê re bi kesên nêzîk me bigota mes heger ev san la semahala got çû Yani bera hayê me jê hebe em karibin em jî bi erkê xwe wajibê xwe rabe em tev dê berpirsiyar in mamoste Abdulbaqî di ber vê yekê de yanî bi rastî jî em em muqeser in. Ez ê ez ê gotinê xwe dawî jî gotinê dawî ji xwe yanî em ê em ê em bi rastî bêhêvî bûne yanî mamoste Brahim Yusuf Gogo gerek yanî em tiliya xwe dînin ser birînê em yanî bê hêvî nebin em bine bêkanê nexweşî di ku de yê em wê nexweşî em em derman bikin em li ser bisekinin da em karibin çarekê jêr bin ku dîsa ev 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 tiştê wisa derbas nebin em karibin rê li ber van tişta bigirin ên bi xwe ez bê hêvî bûm bi rastî yanî ez nabêm ji miletê me yanî ji yanî em em bê hêvî bûn ji ber ku Di vê salê tenê de me sê kesatî wenda kirin, sê kesatiyê ku xwedî kedê mezin mezin bûn di ber çand û hunera me de. Yanî sê kesatiyê ku mamoste bûn, yek jê xezîna strana bû mamoste Seîd Gabarî, hezar rehma Xwedê lê be, ê dinê dîwarekî mezin Seîd Yûsif, Xwedê wî efû bike, yanî bi bi yanî bê em em yanî bêjimar stran diyarî vî miletî kir. Xezîna vî miletî erşîfê wan tije kir ji strana. Ew jî we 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 koçkirina wî jî dît. Em bêjin îro jî Nemir Mihemed Elî Şakir. Ê wek hevalê me jî anîn ziman gelek hunermendê ê ku bi emrî dî hene. Min behsa Xwedê emrî wî dirêj bike. Mamoste Reşîd Sofî insanekî biran û bera dengê me here her kesî ev mirovê hanê ez berî du sala li mala wî em bi hev re rûniştin. Belkî berê me ji dûr di me hevdû dît lê piştî ku me ew dît û imkaniyatê wî ew ê wî yanî bi rastî Dikare bêje mûsîqarekî bi kul manel kelîmê. Yanî qamek kûlo bilind di nav me de here yanî ciyê daxê yî go got hebûna wî dî lê bi xwedî dernekevin. Vî mirovê hanê gerek hîna go li jiyanê li mere li wan bi xwedî derkeve, hîn go hene mere dilê wan xweş bike. Yanî em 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 hinekî em hinekî li xwe vegerin. Ji ber bine em tev dizanin go yek çi rengî kar alîkariya va kesê meselen Reşîd Sofî, Mehmûd Ezîz Şakir û ane xortekî nivîsand ez bawerim hevalê me hejar Hemza Yûsif navê fenan Hemza Yûsif jî anî ziman. Ev mirovê me li hundirê welat xwedî dibin û rewşa wa a lawaz an jî hejar in kam bi çi rengî karin alîkariya wa bikin? Bi çi rengî yek jê di warê manî de dema em sanana tên xelatkirin gelekî kêfa wan tê mesen Arta rehmetê Mihemed Elî jî xelat kir rehmetê Seîd Yûsif jî xelat kir Reşîd Sofî jî xelat kir bavê Re'ed Şefîq ew jî xelat kir yanî evan xelatkirina ji van kesan re tiştekî baş e ya di da mesela evan kesê li Ewropa ji xwe bigirim û em tevî wek Yekîtiya Nivîskar û Rewşenbîrê Rojava, Hunermendê Rojava li vê derê me re karibe têkiliyê me re bi hevdû re hebe mesela em bêjin her demekê alîkarî aborî me re karibe bişî ji ber ev kesana yani imkaniyatê wan tune ne temenê wan mezin bûne karkirê wan tune ne yek jê me anî mesela Reşîd Sofî Reşîd Sofî mirovekî bi serê xwe ew xanima xwe tenê Yani rewşek gelekî zehmet tê di jiyan dikin yani evan insanana ev insanê hanê ne êgo divê jî divê rewşê de mere karî yani alîkarî ji wan bişîne. Ev yek ana mesela min tiştê hat bîra me mesela ev hevalê ê hunermendî li wê derê Silêman Keno wek Mamoste İbrahim jî anî ziman evan kesê ê ku li wê derê bûn şahid bûn li ser vê veşartinê. Li ser vê merasîma hanê yanî gerek bû îro yek ji hundirê welat ew yan jî mamoste Seed Ferso yek ji van kesê ku mesela bijî Konê Reş, Dîlawerê Zingî yek ji van kesê ku li wê derê bû îro ew jî yek ji wan bi me re bana me karîbû ji wan pirsîba keko çawa ev tiştê hanê çêbû yanî hûn ne li wê derê bûn ji me re karîbana ev ev mesela hanê zelal kiribana ye. Me têkilî li gel kek Sefqan Orkêş kir. Mixabin laborîna xwe xwest ji ber ku ez di kenalekî dî kar dikim ez nikarim bêm kenala we. Mixabin yanî em karin vê qebûl bikin jê ji ber kadirekî kenalekê çênabe her kenalekî dî biaxive xuya yê ew sîstem heye di kontrakta wî de. Gotina dawî eger tu bêjî spas gelekî mamoste Zubêr eger bêjî kerem bik fermo. Gotina dawî ez sersaxiyê ji bo we û ji bo miletê Kurd û ji bo malbata hunerî hemû hunermend û ji bo malbata Şakir û malbata xwarziyê wî, biraziyê wî, dost û heval û muhibê wî, hezkiriyê wî sersaxiyê ji bona hemiya dixwazim Mihemed Elî Şakir ew ê di dilê miletê xwe de be û wê her bimîne wê stranî li ber guhê me bin û em ê stranî bibêjin û ew ê her wek çawa îro eva bêtirî bêtirî 30 salî rehmetê Mihemed Şêxo Koça dawî kir heta roja îro jî stranê wî û sûretê wî ava li malê me daliqandîne û em hîn hîn di dilê me dijiyan dikin ji bona me nemirine ew ê jî her wisa be. Ser saxiyê ji bo we teva dixwazim û spas ji bona we jî wek peyv TV ku we îro ev derfet we da me ku em karibin hinekî hestê xwe bînin ziman û em bi hevdû re sehbetê bikin. Gelek gelek spas. Spas gelekî mamoste Zubêr ji bo hebûna te, beşdarbûna te. Ez ê herim gotina dawî ji kek Silêman Mihemed Gerro. Bes berî wê mamoste Silêman xwişka me Hêvîn Efrînî ez ê vê deynim ser kenalê, ser şaşê divê û eydan nuzakkirukum bil-fennan Efrîn el-muxadram ellezî la yezal yuqeddim a'mal bi'umr. Bêl kek Xorşîd ji kerema xwe re xwişka me ya Hêvîn Efrînî min danîbû li ser şaşê. Ew jî hunermendek me yê hêja yê bes kek Xurşîd ji kerema temam. الذي يقدم أعمال بعمر يناهز 75 عاما الله يطول بعمره. خوشکا خوشکا هەڤین عەفرینی هونەرمەندە هێژا ناوێ وی مامۆستەی بێژێ گوام کاربن ولو بەربچاو بستینن. بێگومان یەکی دیجێ دانی بوو سلێمان عەبدولقادر مەرید ئەزێ ڤێ دەینم سەر شاشێ. فنان عبد القادر سليمان مريض بحاجة إلى مساعدة ودعم وأدوية رشيد علي جان. بێگومان یعنی گەرەکەم خودی لە هەمی هونەرمەندێ خۆ دەرکەوێن چ نەخۆش بن چ ساغلەم بن وەگو کە زوبێر گوت. بکەی ماسی ئەو خەلاتە گۆیەک ددووە ئەو جێ شانازیە دەبێت جێ شانازیە شتەبارە. کاک سلێمان ئەزێ vê پرسشتە بکەم ji ber gotin nêzîkî mamoste mamoste محمود عزیز شاکرە و کارەبە ژیانە جەم تەقوت بووی مخابن کاک سلێمان. ئەم کارن چ بکەن ji کاک محمود عزیز شاکر و گۆرە و شاوی gelekî لاوازە هەژارە کام کارن چ بکەن؟ و ئەم وەک یەکیتیا گشتیانی نویسکار ڕۆژنامەوانە ئەم وەک gelek کوردیان هەیە کۆسەی لە ئەوروپا خۆری دەبن یەکار چێژ بێ مامۆستێرە هێژار بکە. بس دەنگێتە گرتی سلێمازی دەنگێتە بکەم دقە کێشکەرمەت تمام کەرم فەرموو. مامۆستای هێژیا عەبدولباقی ینی بەڕاستی کام ناڤان بگەڕن چه هونەرمەند بن چه حتا روشنبیر بن ڕۆژنامەڤان بن سیاستمەدارێ هانە کو پیچێکی دەمیرێ وان هەنە زۆرن ناو ملەتێ مەدا زۆر زۆر هەنە ez nas dikim bi sedan û di sedan yani heqê navê tune ew bê. Mahmud Aziz Şakir نمونة vê derê yani bi حتى نها û ez wî yani mesela نمونة em car hê سلات غذایی vê derê ji me re têk me yani vak ko kêmayeke kêmayeke ji ev kesê bi tacirê me siyasî me re derece yeke siltê Kurdî re vê derê mesela li vê derê ê kul hewlêrin berpirsê me taybet ene kesê ye. نهار روج افا از خوا واحد من الناس نابينم سلطه يعني سلطه امر واقع شيء كرديتي تتني لو ما ليناكم شيء كردي تتني بس ايكو دعوه كرديتي دكين بالناف وعمليا شيء كردان ناكن يعني روشه محمود عزيز براستيني لما قلت حسين صوفي داري سرباق شغله بابي دين ما صوفي داري كوفيرا شغله بلكي كك لازقين وناس كيف انا كورت يعني. فا رشيد صوفي وابن افكر يعني برهنه برهنه بصدان يعني ونظام بغازم قال ام يعني براستيني ما مصطفى إبراهيم يوسف قلت كر انه ايكو تشبعان دمج السلطه رفالان مثقفين أو اسقاط بينهم ايكو مثقفين فانا شعراء البلاط ايكو مثقف نهائيا لا مثقفا فانا دخلاء فانا ببورنج في قلت اسكي بكما نم مثقفين انما مثقفين ايكو كده براسين شبكان دقيب شبكان بعيشن. أنا بقول براسين بيجي. ايكو كيف شبكان فاش شبكان حقيقة يعني عم بيجي. يعني إذا بس هم جيش يعني براسينها فايدة بيكو سمينارا وساعتها وقالك خوش كان طيف قالك قالك خوش بيكو باش ستار ده بمرنا يعني شك اني إذا بس امر شو شو بس برا إيه ام إيه صاغ ولا بن يعني. إيه صاغ امر يعني. يقول لك كيف حقي يقول لك كيف صرت مدن مدن ازنامر بس كي واني رحمتي نمر يكون هو يعني. برهنة يعني. ما آخر شيء ماموستا حسين وجمال بطا شاكر وان تفرس صليد غازم از بيجم فانا ايوت ايما جيان بو كاك لازگین را و ماموستا هنرمند هفالوی ماموستا زبیر صالح سر وگی صاحبه براستینی هم غازن يعني بهفرة يعني چه هنرمند بن چه نویسکار بن چه روزنامه‌وان بهفرة يعني کاربن اهانه حتی نه خو نفروتنه روشنبیری خو نفروتنه هنرمند خو نفروتنه خو نفروتنه پارتیان خو نفروتنه دجمنانه هنه کنه خو فروتنه دجمنه جی يعني ام كان بيرمتي وان بكن سبي جيانك على الاقل نمري يعني في نمر بيجي. وساعات خوش سليمان قرو في مداخلاته. خوش كاما فين عفريني دبيجي هنرمند كي بنافي عبد الرحمن احمد لسويسرا ادمينه. روشاوي قال لك خرابه خوسكا خديلي دركبن. داني الفنان عبد الرحمن احمد من شياي كرمينج يقيم حاليا في سويسرا. شكرا لاهتمامك ماموستا. Em hêvîdar in ku xelkê me, hunermendê me xwedî lê derkevin. Abdurrahman Ehmed li Swêsra dimîne û li hemî kesê me yê hunermend, nivîskar, siyasetmedar, hemî kesên ku danek wa di jiyanê de hebû ji bo gelê wa em xwedî li wa derkevin. Em du tişt pêşinyar hatine mamoste Brahîm, mamoste Zubêr û hemî mamostayên hêja. Belê dîsa behsa xor Yek ser min hatibû. Yek ser te jî hatibû nivîsandin mamoste Silêman Gerro gotibû nexweşiya seretan pê re yê û cihê mixabiniyê got em nikarin alîkariya wî bikin û heta kiriya xaniyê wî jî bi zehmetî tê dan. Di pêşinyar hatine kirin mamoste Brahîm, mamoste Zubêr hemî mamosteyên hêja ji mamoste Hewas Mehmûd nivîskarê me yê hêja û her wekî dî jî ji mamoste Şêx Mûs Elî dibêjin xweska tiştin li Ewropa El Hel mamoste Hewas Mehmûd dibêje El Hel bi teşkîl lijne fi Ewropa li de'm wel musane li haulai el fennanîn wa eydan kuttab mimmen yehtacune lid de'm. Ez bawer im mamoste Şêx Mûsa Elî jî tiştekî wiha nivîsandibû barê me giran kiribû wek Yekîtiya Nivîskara gotibû ku hûn bibin xwediyê meselê ez kek Xurşîd gotin ah Etemenna en teqûm Peyv TV bi tesîs cemîye li musaedet el fennanîn. Mamoste Şêx Mûs em gelekî spasiya te bo vê baweriyê tînin lê mixabin eger em bikaribin Peyv TV em bibin dengê hejara bes em bibin em muesesata çê bikin ji bo mesela alîkariyê belkî hinkî zehmet be. Di dawiya xelekê de spas gelekî mêvanên ezîz, spas gelekî temaşevanên hêja ku ev du saet û 20 deqe hûn li me guhdar dikin ji bo qama herî mezin û gewre mamostayê nemir Mihemed Elî Çakir. Ez gelekî spasiya we dikim, ji we dibêjim bimîn di xweşiyê de em hêvîdar in ku mirina vî mirovê hêja bibe dersek mezin ji bo me teva. Bimîn di xweşiyê de, şeva we xweş û înşallah di şahiyê de em bigihên hev. Spas gelekî bo guhdarî. Spas.